Çarpel Medya û Peyv TV îro dîsa ez û hevkarê min Ebdulbaqî Husênî li gel du mêvanên me hêja em ê bi we re rojeva du hefteyê hayê dawiyê rojeva giring em ê binirxînin bi mêvanê xwe re lê pêşiya ku em derbazê stûdyoyê bibin der gazî mêvana bikin vîdyokî me heye li ser mijarên ku îro em ê li ser biaxivin em ê mijarê xwe bibînin paşê îca em derbazê vîdyoya xwe bibînin paşê îca em ê derbazê mijarê xwe bibin belê Birêz Şenerek tu vîdyo nîşan bikî dê baş be. Belê mêvanê me li vir in. Hûn bi xêr hatine ser sera ser çava hatine. Birêz Necah Hêvo û birêz Siyabend Haco hûn bi xêr hatine. Mamosta Elbaqî tu jî bi xêr ser sera ser çava re hatin hûn tev. Pêşiya ku em dest bi bernameyê bikin Mamosta Elbaqî dê di derbarê bîblîografiya her du mêvanê me de hinek agahdariya bide û paşê jî em ê derbazê mijarê xwe bibin. Belê kerem kî. Gelekî spas kek Mîrza hûn her du mêvanên ezîz hûn bi xêr hatin bi xêr û xweşiyan hatin temaşevanên hêja hûn jî bi xêr hatin em ê komentarê we ber bi çav bistînin bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêrhatinê bo teva dikin. Ez ê hinekî kurte jiyana kek Siyamend Haco wekî dî jî kurte jiyana Necah Hêvo mamosta Necah Hêvo ez ê ji bo we bixwînim da ku hûn baştir her du mêvanê me nas bikin. Siyamend Haco mamosta Siyamend Haco xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye xwendina xwe ya di zanîngeha Berlînê de ya azad di warê zanistên siyasî de qedandiye. Ev ji mêj ve li Elmanya dijî ji sala 1978 de ji wê demê heta îro ro li wir dijî û jiyana xwe berdewam dike di warê siyasî û civakî de. Her wekî dijî endamê Komîta Birêvebir ya Navçeya Ewropî bo Lîkolînên Kurdî ye ku li Berlînê dergeha wê an jî bîroya wê li Berlînê dimîne. Di vê dema dawî dibû serokê şepola pêşeroja Kurdî li Sûriya ji sala 2019 de. Piştî ku yekîtiyek di navbera şepola pêşerojê û Partiya Azadî de çêbû û bû navê bû Şepola Azadî ya Kurdistanî. Di wê demê de ew hat demezrandin ji her du hêza ve. Û di wê demê de jî Kek Siyamend bû serokê wê partiya nû, partiya navê ku Şepola Azadî ya Kurdistanî. Ez hêvîdar im ku ez nav rast dixwînim. Ewî ewî her wekî dî jî di bîroa enekesê de bîrowek ji bo enekesê li Cinêfê de li dar xistibû pêk anîbû da ku pêwendiyên siyasî an jî diplomasî di navbera enekesê û dewletên li Ewropa hebe pêk bîne. Her wekî dî jî di navbera 2016 2017 de piştevaniya enekesê gelekî kir û bû ji bo karê diplomasî we me anî ziman. Her wiha endamên bîrowa peywendiyê bû di eniya eniya aştî û azadiyê. Eniya aştî û azadiyê yanî Kurd û Ereb hev re kar dikin di herêma me ya Cezîrê de. Ew bûbû endamê peywendiyê bîrowa peywendiyê di wê hevpeyvînê di wê peymanê de. Ew di gelek kongerên navnetewî de amade bûbû û bûbû nûnerên Kurd di wir de. Her wekî dî jî karekî wî baş di tevgera Kurdî ya siyasî ji dema biçûkanî heta îro ro li dar e. Ez hêvîdar im kek Siyamen de bû tiştê ku ji min hat min got heger tiştek kêm hebe wê çaxê dikar lê zêde bike. Her wekî dî jî belê her wekî dî jî derbarê xwişka me yê Necah Hêvo xelk navdar e xelk baş wê nas dikin wek çalakvaneke Kurd. Ew jî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê ye. Saziyek wê bo jinên Kurd heye ew ana seroka wê seroka hevgirtina jinên Kurd a bi navê Rodoz tê nasîn ew seroka wê ye. Her wekî dî jî gelek gotarên wê hene bi zimanê erebî dinivîsîne di medya kurdî belav dibe. Nizanim got bi zimanê kurdî jî dinivîsîne ke xwişkana cehana bes bi erebî belê. Bi erebî tenê. Xwendina xwe teban ew jî wê jî bekaloriyos an jî bachelor grad di warê mafênasiyê de mafnasiyê de wergirtiye ji mêj ve lê wek advokat kar nekiriye. Ew jî ana li Almanya dimîne û di navçeyekê de kar dike di gelek di nav gelek saziyên Kurdî yê ku îro li Almanya dimînin wek çalakvanekî di wir de peywendiyê wê di war de heye. Lê li Almanya karekî baş dike, karekî di bîrowekê bi navê MPU ew jî girêdayî xwendina wê ye. Li wir kar dike wek karmend. Di tevgera kurdî ya siyasî de karekî baş kiriye û di riya saziyên jinên saziya jinan di hundirê tevgera siyasî ya kurdî de ji dema pêş ve heta îro ro. Wego ew jî ne kêmî kek Siyamend di gelek kongerên Kurdistanî bi rastî amade dibe û her tim jî em wê li wa de radibînin wek çalakvanekî ku guhdarî kêşa kurdî ye. Ana li Almanya dimîne û wek me got çalakvanek siyasî û civakî di warê jinê de karekî baş û balkêş dike. Belê temaşevanên hêja ev bûn derbarê her du mêvanên me ezîz kek Mêrza dikare programa xwe berdewam bike. Fermo. Belê gelek spas Mamosta Elbaqî û dubare Mêvanê me bi xêr hatine û her wiha temaşevanê me jî. Em hêvî dikin ku bernameyekî baş pêk were. Em yekser derbazê xalên xwe, mijarê xwe dibin. Mijara me ewilê çend roj berê di Kongra Amerîka de behs hat kirin ku Amerîka bila ji Rojhilata Navîn taybet ji Sûriye ya ji Rojavayê Kurdistanê û her wiha Iraq û der û dorê din xwe bikêşe. Lê û ewa jî mijara me ye. Îro em dibêjin piştî ewqas sal ku Amerîka li Rojhilata Navîn dixwaze xwe bi cî bike, dixwaze berjewendiyê xwe birêve bibe, dixwaze û ew bibe gelo tiştekî wiha di Kongresa Amerîka de Bi rastî ciyê wî ye ku bêjin wala werin hema yekser em xwe bikêşin ji wan dera ku ew qasa mesref kirine, ew qasa derûdor dîtine û bi taybet li cîkî ku Rûsya heye, li cîkî ku Îran heye, li cîkî ku Çîn heye û berjewendiyên dinyayê heye, Amerîka dê xwe ji wê bikêşe. Ez vî pirsî pêşî ji birêz Siyamend Haco dikim. Cenabê te çawa dibîne ya çawa pêşbîn dike ji bo viya ji ber ku tu di karê siyasî de gelekî mijûl î û haya te jî ji der û dorê dinyayê jî heye. Hûn çawa şîrove dikin? Bi rastî Amerîka dixwaze xwe bikêşe ya jî dê Amerîka xwe bikêşe yan na? Em li ser wî biaxivin belê. Dem baş, zor spas ji bo wî dawetnama we. Ez keyfxweş im ku îşev mêvaniyê we me. Divê em zanibin yanî ev tiştekî tebîî ye, normal e. Kongresê Amerîkî weke parlamentê Amerîkî di hemû kongreyê dinyayê de ku endamekî parlament bixwaze ser xalekê axiftin çêbibe, mafî heye daw bike ku ew xalê bênê ziman têre were guftûgokirin û ev bûye endamekî Kongresê Amerîkî daxwaz kiriye ku ser mabûna Amerîkiya, leşkerê Amerîkiya li Sûriya di Kongres de were guftûgokirin û ew hatiye kirin. Weke em dizanin ketiye dengdanê de jî bas Giştî endamê Kongresê Amerîkî dijî bûn ku niha xwe ji Sûrî vekişênin. Yanî ez bawer dikim zêdetirî 80 gotibû na divê em Sûrî de bimên. Ew xalê te anîna ziman hebûna. Îraniya, hebûna Daiş û balans ya Sûrî ku Amerîkî derkevin, hêza esasî ji derve Rûs dimênin, ev hemû sebeb bûn ku hejmareke mezin wek em got zêdeyî 80 ji endamê kongrês gotin divê em bên. Ez ne şaş bim hejmar ne serê min de ye tima bi 13 kes ez bawer dikim bi wî kesî re bûn yê daxwaz kiribû ku Amerîkî xwe vekişên. Ji ber lo jî ez bawer dikim gerek em giringiyê nedinê de her car kesin hebûn endamine kongres û zêna jî hene dibêjin Boriya me de gereke em xwe vekişênin Sûrî û ev ne bes li Sûrî jî çend welatê dî jî yê Amerîkî lê dixwazin ku hêzê wan wê dê nebin, dibêjin jiyana leşkerê me di xeterê de ye û pêwistî nîne em li va welata leşker li va welata bimênin û ev her car jî hebûn ev dengê hene. Weke vê carê jî me dî dengine hindik in, bêhtirê endamê kongres û bêhtirê endamê kongres yê zênat yê Amerîkî dibêjin divê em Sûrî bimênin û ew mijarê te anîna ziman sebebê esasî ne hebûna DAIŞ li Sûrî em zanin hê xelekê razayî hene û hejmarek û çalekiya jî dikin yanî heta berî pêlekê jî çalekî dikirin DAIŞ li Kurdistan ne li Kurdistana Sûrî li di Sûrî de bes wekî dî hebûna Îraniya metirsîke ser siyaseta Amerîkiya li herêmê û talî hebûna Rûsa li di Sûrî de heta ev her sê Alî hene di Sûrî de bi horiya em divê Amerîkî bimên. Bes talî jî siyaseta Amerîkî ye ne zelal e bi rastî di ku de çi ye. Em dizanin îro Demokrat ser hikm in li Amerîka piştî saleke dî hilbijartin ku çêbûn li Amerîka belkî Republikane werine ser desthilatê û Yanî maqûl e serokekî nû ne weke gelek welatê Ewropî ku parlament gelek biryar distê wê de ne, li Amerîka serokê Amerîka gelekî bi hêz e, gelek biryar distê wî de ne û hebûna leşkera li weke li Sûrî biryareke serok karê bistênê. Karê siyaset jî werê guhertin bi serokekî nû piştî hilbijartina. Di horiyan de heta Biden ser desthilatê ye. Û Partiya Demokrat wê ev siyaset berdewam bê û Amerîkî Sûrî bimên. Belê gelekî spas. Em bên ba mêvanê xwe hêja Nejah Hêvo. Birêz Nejah bi dîtina te dê Amerîka xwe bikêşe yek wextê ku gel ya jî bêjin Kurdê me ye Rojava û her wiha derên din jî û muhalefeta Sûriyê jî ku vî ewkî bihîstin tu reaksiyonekî nîşan kirin yan na? Destpêkê êvara we bixêr. Silav ji bo mehvanê we jî qedirgiran mamosta Siyamend Haco. Destpêkê gava bi giştî em rewşa ciyosiyasî li ser erdê bînin berî em derbasî îro vê pirsê bikin. Rastî bersiva siyasî gava tibê a na li ber dewletek bi hêz weke Amerîka îro diyar e ku di ew rewşa ciyosiyasî ku îro qelşek heye di navberê li dinyayê bi tevayî navberek weke Îran û milîşiyatê wê û Rûsya terefekî dî Amerîka. Gava em dîrokî herin vekişandina Amerîka di wa cihê ku di dîrokî de derbas bûye, Amerîka belkî bi rengekî madî vedikişê lê vekişandina wê timî em karin bêjin weke bi kurdî xitma Amerîka li wî cihî dimînê li alîkî ya duyemîn vekişandina wî ji wî cihî heta ku bi hêzê xwe yê eskerî jî lê kesê ku piştgêriya wa dike li wê erdê bi hêz weke hêzekê Amerîka li wê dirê dihêlê. Weke mamoste Siyamend got kongres eşkere kir û ev jî pelê serokê Amerîka guhertin bo bernamca wî siyasî destpêkê gava ku hate ser hukm yekcarî ne ev bû lê ew dexta em karin bêjin Îran û Rûsya li wê mentiqê nexasim di vê dema dawî de dema ew em karin bêjin şerê Ukrayna her wiha. Şerê Xezay talî ew ez karim bêjim ne şerê Xeza weke şerê Hemas û Îsraîl ew jî dexteke gelekî qewîn da Amerîka got hêza xwe ya eskerî em bêjin li xaka Sûrî bi hêz kê û vekişandineke xwe heke hebê jî pêşerojê di vê demê de bi xurtayî. We dît mesela Dêrizorê û ew meselê eskerî got li Dêrizorê bû got çilo hêza eskerî ya Amerîkî bi xurtayî lêvegerek eskerî li rexê dî li milîşyatê Îranî her wiha ê Rûsa Ew tê watekê weke bi dengekî xurt Amerîkî dibêjin û piştî wê dîrekt John Kirby bi rengekî fermî da xuyanî ku îro vekişandin wê ti plana wê nîne û pêşerojê tiştek nîne. Belê. Belê gelekî spas. Ez carek din têm ba birêz Siyabend Haco. Kongresa Amerîkî em zanin ku du beşê Amerîka hene li gor siyaseta navxwe siyaset dikin. Gelo ewanên kesên ku xwestin Amerîka ji wê derkeve sirf ji bo ku aliyê din bixine tengasiyê ya jî kêmasiyê wan nîşan bikin ku dengê xelkê ji bo xwe zêde bikin ya jî bi rastî di mantiqa wan de heye ku Amerîka ku eva nêzîkê ji 1945 vir de dixwaze li Rojhilata Navîn bi cî bibe û berjewendiyê xwe li wê fire bike û anha jî tê de bi cî bûye ku ku ji wê bikêşin. Yanî daxwazekî wisa dikare çêbibe di dewkê Amerîka de ji ber ku hikûmet yanî li ser hikûmetê kî dibe bira be lê ê dewleta siyasetekî dewleta heye. Siyaseta dewleta zû bi zû li gor hikûmeta nagorê. Eca ew 10 kes, 20 kes ya jî 30 kes rabin daxwazekî wisa bikin dê dê Amerîka bi gotina wan bike û ji wê derkeve. Ne wek em got hejmareke biçûcik ji kongrês pê re bûn ku ji Sûrî vekişên, yanî hejmareke gelkî biçûcik bû û kêm cara yekdengî di kongrêsê Amerîkî de heye weke ser vê pirsê. Yanî em dizanin û we jî anî ziman du beşê esasî di kongrês de hene, Repûblîkana û Demokrat in di kongir de û du bendê cuda ne û siyasetê gelek cara Dijî hevdu dikin. Bas wexta zêdetirî 80 kesî bêjin divê em Sûrî de bimînin, tê xuyakirin ku her du alî hejmara mezin ji endamê Kongres çi Republikan e çi Demokrat dibêjin divê em bimînin di Sûrî de. Rast e siyaseta derve gelek cara ya gelek welata zû bi zû nayê guhertin yanî wext divê û carna yanî tevl û kesin di hilbijartinê de siyaseteke xas didine xuyakirin ya ji derve gotêne ser desthilatê siyaseta heta wextekî yê beriya ser desthilatê birêve dibin ji ber ne hesaniye Siyaseta ji derve zû biguherê bes li Amerîka cudabûnek heye di behweriya em de. Em anî ziman ser reîs dimêne. Desthilatê reîsê Amerîka gelek hene û sibe Biden bixwazê bigihê wê behweriyê ne ji ber cewendiyê Amerîkayê di Sûrî de bimênin karin biryarê bistên roja dî xwe vekişên. Ji aliyê dî ve em dizanin Trump ev daxwaza wî hebû wextekî daxwaz kir xwe vekişên. Pentagon dijî wê bû. Pentagon gelekî dext kir li Koçka Spî ku bimênin di Sûrî de û sebebeke esasî bû gelek generalê Amerîkî hin kesine endamê Wîzareta Derve protest kirin gotin dijî berjewendiya Amerîkiya ye em îro ji Sûrî derkevin loma jî Trump nerîna xwe guhert û ew biryara gostandibû dîsa paş de da. Wek em got Siyaseta Amerîka ez bihar kim di vî warê kişandinê de wisa zû nayê standin ji ber xuya kir dengdana di Kongres de ku ji her du aliya ji her du partiyê mezin di Amerîka hejmareke mezin dixwazin Sûrî de berdewam bimênin û ji ber rast e jî behoriyan de ev biryar ji ber ji berjewendiya Amerîkiya Rojhilata Navîn ku di Sûrî de bimênin ne bes mesela DAIŞ em dizanin Amerîkî, siyasetmendarê Amerîkî, Wîzareta Derve name li li Sûrî dijî Daîş e. Em hatine Sûrî ji bo em şerê Daîş bikin, ne ji bo daxwazê Kurda yanî stabilitêt bêne herêmê ji bo Kurda ne ev e siyaseta wan nake û heta em zanin. Sebebeke esasî jî ku ne ji bo Kurda hatine wê dê heta niha danûstandinê dîplomasî PYD re bi îdara zatî re bêje Amerîkî ji binî nakin. Peymaneke siyasî ye, eskerî ye, eskerî bi Hêzê Sûriya Demokrat ku wa ava kirine, yanî projekta projekta Amerîkî ya Hêzê Sûriya Demokrat î tev li got bin kontrola Bahoriyan de PKK ye heta hedekî bas Amerîkî li wê dê ne ji bo şerê DAIŞ bikin, ne ji bo mesela Kurda, ji bo mafê Kurda were parastin, bes hebûna wan nake heda hedekî jî dikeve berjewendiya Kurda de û em zanibin vê hebûna Amerîkiya bi kar bênin sedî sed wê keve berjewendiyê me Kurdê Sûrî de jî hebûna Amerîkiya li Sûrî. Belê gelekî spas. Mamoste Elbaqî ez werim ba te. Amerîka çima li we ye û çima derkeve? Tamam gelekî baş. Mesela derketina wê wek kek Siyamend jî got mesela kongres 84 kesa got na û 11 kesa got erê wek pêşinyarek bû lê belê hertim Amerîka siyaseta Amerîka signalekê dide dema ku vê tiştî dibêje. Vazê derkevim ji filan derê wek Trump got vazê derkevim ji Sûriya di cî di Tirka hat serê kaniyê dagîr kir yani ev heye tiştin hene wek signala didin hev yani bi taybetî roro şerê di navbera İsraîl û Hemasê de gelek bandorek gelek mezin kir li hebûna Emrîkaner li herêmê çi li Kurdistana Sûriya çi li Kurdistana Rojava çi li Başûr. Wek em dizanin heta îro ro 40 62 leşkerên İsraîlî leşkerên Emrîkî hatine birîndarkirin belkî hatine kuştin jî ji ber gelek êrîş li ser wa tê kirin heta îro ro 78 êrîş hatiye li ser basên Emrîkî çi li Sûriye û çi li Iraqê. Demek xesaretek heye yani tiştek heye ev jî bala Emrîkiya dikişîne û bala Kongres jî dikişîne. Tiştekî dî hey balkêş dibêjin ji di basê Emrîkana re li her du herêman gelek alavên leşkerî tên dizîn. Yani dirûna tên dizîn, bombê wa tên dizîn, heta bê dirûna hatiye dizîn temenê wê 162 000 dolar e. Wê demê ew xesare jî çêbû nîv milyon dolar hatiye dizîn cem wa ji basê wa. Ev tişt hemî dikeve ser hev dibêje demek em xwe vekişînin di vê demê de baştir e hebûna me li wir. Lê belê Amerîka tu carî xwe venakşîne. Çima? Ew ne mesela Daeş tenê ye, mesela ew Daeş behane ye. Ji ber Daeş nemaye. Yani her wer bibîne heger ha bibin jî wek heval li Siyamend gotinek kesên waye bê razaye bê xeliyê razayî ew ti bandorek mezin tune ye. Ew hatiye şerê di navbera wê û Rûsya li ser xaka Sûriyeyê. Ji bo hebûna Rûsya qels bike. Şerê hebûna wê ji bo projeya Îranî ya Hilal Şiî kevana Şiî tune bike. Yani hebûna wê ne, ne wekî dî jî ev kesên hewadariya wê dike. Ji Kurda meselen çi pêşmergên li Rojava bin, çi pêşmergên li Başûr bin û çi Hesedê li Rojava be. Divê va jî biparêze ji ber ev pêşerojê de dibin ew dikevin şûna leşkerên Amerîkî di wê herêmê de ji bo parastina berjewendiyên Amerîkî li wir. Demek Amerîka tu carî enê ew dibêje ez ê derkevim. Berê Donald Trump jî got ez ê derkevim û derneket. Li gel go hebûna wa wek leşkerî jî yani eger em hûrbîniya bînin zimên 2000 leşkerê wê li Iraqê nin û 900 leşkerê wê li Sûriyê nin. Ew ne hejmarek mezin e. Yani ew karik kontrola her du ezmana jî bike çi Sûrî bi çi li Iraqê be bi ezmana bi balafirê xwe kontrola wê bike. Lê hebûna wê wek mirov wek leşker li hundirê va her du erê simbolîsk in lê belê hebûna wê gelekî wek stratejîkek lê binere gelek mezin e û hêjayê ew ti carî wek kongres endamê kongres got ku heger em derkevin ji Sûriye em ê wek diyariyek mezin bidin Îraniye. Ji ber vî hewî tu carî ez bo nebawerim ku derkeve û hebûna wê bimîne ji ber gerek hege derkeve jî wê ew hewedariya va Kurda bi kêmanî. Em Kurd em ê got piştevaniya wê dikin ew jî piştevaniya hebûna me dike an jî me diparêze rengekî ji renga wê gelekî hevalê xwe jî winda bike eger derkeve bi rengekî wiha. Lê belê tu jî nime derkeve ane bi taybetî ev şerê got navbera İsraîl û Hemasê çêdibe hebûna wê Bawer em dibînin ew leşkerê xwe ew navê çi ye gemiyê xwe an jî. Gelê herî mezin yê leşkerî anîn xistine ava ava spî de. Yani ne ne guman im yani eger gotinek hebe ji aliyê endamekî kongres gotibe ka em derkevin baştir e ev te'da ku li me tê ji va dirûna û ji va ev kesên grûpên hewedariya Îranê dikin lê belê ez texmîn nakim ti carî ji rojekê ji roja pêşerojê de jî heta ku derkeve ji ber berjewendiyê Amerîka mestir ji hebûna mesela DAIŞ û mesela hewedariya Kurda jî. Belê. Belê. Ev ev gotina tu tesîrekî li ser xelqê me ya Rojava kir, tesîrekî neyênî. Belê pirsa te gelekî giring e. Mixabin nekir. Mixabin bes kek bawerim Mezlûm Ebdê got, got heger bi vî rengî çê bibe em ê gelek wê te'dak mezin me bibe. Gerek ew Mezlûm Ebdê jî û hevalî wî di HSD'ê de an jî Rêveberiya Xweser gerek stratejiyek ku hebe. Hebûna Amerîka li herêmê û ne hebûna wa gerek ew zanibin rojekê ji roja kare Amerîka derkeve. Ka ew çi alternatîf cem wa hene ku karin xwe biparêzin eger Amerîka ji wir derket. Ji ber îro ro Îran ne bes li Amerîka dixe heger em bêjin lê dixe nav dikevana dirûna bi hevalê xwe dişîne basên Amerîkî dixe. Li wê rojê li ba li cihekî xistibû hemî leşkerên Hesedê bû û hemî hatibûn dabûn kuştin. Lê ji ber vî hawî got Mezlûm Ebdê got got em naxwazin Îran em û Îran têkevin hemberî hev ji ber mesela wa mesela wa û Amerîkayê ne mesela me û wa yê. Ev bi rengekî ji renga wê tada gelek mezin li Kurda bibe heger Amerîka xwe bê vekişandin. Mixabin helwesta Kurda çi ji aliyê Rêveberiya Xweser ne gelkî xurt bû û ji aliyê ENKS'ê jî ez bawer im tu helwest min nedît. Belê. Belê. Neja Xan tiştekî ku tu li vir bêjî heye? Carek din mafê axaftinê bidim te. Nuqtek heye di sala 2019 dibê qey Amerîka vekişandineke weke hêza xwe yê eskerî ji Iraqê bire xaka Sûrî. Lê nehat wateyê ku hebûna Amerîka ji Iraqê û heta niha û diyar e jî ku hê berdewam e. Mesela qesede ev tiştekî gelekî balkêş e baş mamoste Ebdulbaqî ser axift îro metirsîk heye bi rastî yanî û dane xuyanî bi rengekî ji renga. Ez dibêjim ne weke hêvîke mezin lê piştî ev em bêjin qaxetê siyasî ku îro lev ketine hêvîk hêvîk destpêkê bi rastî yanî da diyarkirin weke birêz Mezlûm Ebdê ku metirsîka mezin heye bi rengekî mubaşer neda diyarkirin lê ez dibêjim ev Tiştekî dî ev guhertinê siyasî di di rewşa siyasî wê vekişandina Amerîka wê zehmet bê. Hêvîdarim ku Kurd li wî Rojavayê Kurdistanê xwedî derkevin li zûbûna guhertina siyasî li ser erda siyasî nav dewletî heta niha kê ti gav nedane. Bi tenê ev min dixwe zêde kim. Belê gelekî spas. Birêz Siyamend eger tiştekî ku tu lê zêde bikî hebe em kerem ke eger na em ê derbazî xala xwe yê dinê bin. Ne bes çima Kurda giringî nedayê vê guftûgoa bûyî ser vekişandina Amerîkî ev horiya min de zelal bû ji Kurda re ji ku ev biryar nayê standin biryar wê kongres kongres de newê standin ku xwe vekişênin. Ji ber wilo jî sebebekî esasî bû ku giringî nedanê de. Ji ber wexta tu zanibê hijmareke biçûçik ji endamê kongres vê biryarê re bin û hikûmeta Amerîkî ya îro ser desthilatê dixwaze bimêne li Amerîka li Sûrî bi leşgerê xwe pêwist nake zêde guftûgo bibe bi rastî yanî me giringî dayê de ku pêwist nebû ji ber Kurd dixwazin Amerîkî bimênin û zelal bû ji gelek kesa re zelal bû ku biryar vî rengî wê ê standin û yanî wek em got gelek cara li Ewropa li Parlamentê Ewropî em zanin hijmareke mezin ji leşkerê Ewropî li Kurdistana Iraqê hene. Ev mijar her sal weke Elmanya her sal tê guftugokirin em leşkerê xwe bihêlin yanî nehêlin. Her sal dirêj dikin yanî ne ji bo vekiriye mabûna Elmanya leşkerê wan weke li Kurdistana Iraqê her sal dirêj dibe û her sal ev guftûgo li Elmanya heye bes. Yanî wexta dikevê dengdanê de di parlament de ne weke li Amerîka li vê dê sedî ne pazdeha pê re bûn ku xwe vekişên. Parlamentê Almanî de belkî gelek cara sedî sih, 40 dibêjin gereke em leşkerê xwe vekişên bes ew hikûmeta yanî ew partiya serdesthilatê ew Gelemperî parlament ware ne yanî sedî kêmayî 51 dengê wan e û her car sedî zêdetirî 51 dibêjin divê em bimînin li Kurdistana Iraqê bi leşkerê xwe. Ji ber wilo jî yanî ev mijar zêde nehate guftugokirin bi hewrgeya em de wek em got ji ber zelal bû biryar wê ew bê wê Amerîkî leşkerê xwe li Sûrî wê mênin û ji ber wilo jî zêde giringî me nedayê. Yanî kêmayî tevgera siyasî Kurdî nedayê. Belê, gelek spas. Kek Mirzad mamosta Elbaqî dixwaze tiştek din bêje kerem kir. Walay tiştek hebû ev wek hûn dizanin yani vê dema dawî jî êrişî balyozxaneya Amerîkî li Bexdê hat kirin. Ev jî bandora gelekî mezin li xelkê Amerîkî kir. Wa êrişî balyozxaneya me dikin bi rengekî renga ji ber vê ev helwest hat stendin. Tiştekî dî heye yani Amerîka ez bawerim ti carî herêmê dernakeve mesela wê û Tirkî jî. Ew baweriya xurt ya Amerîka bi Tirkî tune ye. Ew dizane ku pişta xwe bideyê Tirkiye kare bibe hevalbendê Rûsya. Ev jî tadak mezin dike digel ku endamek ji endamê NATOyê lê belê ew siyaseta pragmatîk li cem Tirka gelekî Amerîkana ditirsîne. Ji ber vê ew li wir dimîne wek gotinek me yê gelêriyê dibê wek daqoqa li ser serê Tirka be. Belê. Belê. Gelek gelek sebebê Amerîka heye ku Amerîka li wê ye. Helbet me behs kir di 1945 vir ve Amerîka li wê li herêm dixwaze li wê bicî bibe û anha jî ji xwe re cîkî dîtiye çima ji wê derkeve ez wî tê nagêm. Ji ber ku siyaseta Amerîka ye ku ku dixwaze li her derî sulte be, li her derê berjewendiyê wê hebe, li her derî ew ê wî yê ticaretê hebe, danûstandinê wî hebe. Ji bo wî jî çima ji wê derkeve îro taybet îro ez xwe wî tê nagêm. Belê kek Mirzad ez dixwazin vê komentara heval Mahîn Şêxanî silav û rêz ji bo hemî kesên temaşevan yê got silava ji me çînin û yê got komentarê xwe ew dibêje yanî wexta dibêje ez ê derkevim jî ew wek got berî ana 2019 dibêje derket ji Sûriya çû alî Başûrê Kurdistanê eger derkeve ê derkev dîsa vegere Başûrê Kurdistanê li wir bicî bibe ne zêdetir. Belê spas. Belê gelek Dixwazim tebenîke Kurd. Yani siyaseta Amerîka piştî hatina Obama rastî siyaseta wa hinekî hate guhertin. Hebûna wa ji derve Obama kesek ji wa bû reîsê pêşî bûye Amerîka ku yani terkîz dikir ser siyaseta navxweyî û neya ji derve. Berî hingî Amerîka gelek giringî dida siyaseta wa ji derve, hebûna wa li gelek welatê ji derve. Obama dixwe siyaseteke dî bike bi rastî. Obama ew bû reîsê Amerîka got got divê em leşgerê xwe heta ji me werê ne yani mecbûrî bê çênabê leşgerê me li welatê dî hebin divê wa em vegerê ne malê û baweriya em de go go siyaseta Sûrî de îro go vî alî de çû go dewra Rûsa zêde bû li Sûrî sebebeke esasî di wextê Obama de bû. Obama nedixwest tedexulî şeûnê Sûrî bike û siyaseteke gelekî bi tirs tavêt. Gavê wî her car yanî gavê tavêtin tiştê esasî ew bû çênabê derbasî welatê dî bin leşkerî. Heta jê werê em leşkerî derbas nabin va welatê ha. Mecbûr bû talî di wextê Obama de derbasî Sûrî bibe bes yanî Obama bi rastî cara pêşî bû serokek dihate ser desthilatê ku ku giringî wisa zêde nedida siyaseta ji derve û hebûna ewa we anî ziman hebûna wa ji derve bi leşkerî bimênin gelek ciha li dinyayê heta jê dihat xwest wê kêm bike. Belê. Xalek heye mamosta bibûre pirsa mamosta Mahî min dît. Amerîka 2019 de gava vekişandineke ez nabêjime te vekişandineke fi'lî weke ser erdê îro weke azadîkê heye li hikûmeta Bexdayê lê îro vekişandineke eskerî lojistî xwe vekişand 2019 Ew weke mîsalekî me anî me got yanî ew nayê wateyê ku îro biryara Amerîka ser wê xakê min weke nimûne anî. Lê ekis bû jî dîsa vegereha ev tişt ez ez vî tiştî zanim. Belê gelek spas. Ez ez bixwe pêşbîniya min ew e ku Sûriye bêjim bi awakî çareser jî bû mesela wî dîsa jî dê Amerîka ji wê dernekeve bi awakî dê li wê be. Îca çawa dibe em lê binêrin. Belê. Gelek spas em derbazê xala xwe duduya dibin. Mijara me duduya hûn zanin Rûsya her demekî carekî dixwaze ku Esed û Tirkiye li hev bîne were wana nêzîkî hev bike ku siyaseta xwe li wê bikare bidomîne. Em zanin ku niha di tengasiyê de ji ber şerê Ukrayna ji ber şerê aliyê din bi Îsraîlê re û derûdorê din re jî û aboriya wî bi xwe jî gelekî xirab bûye yê Rûsya. Lê Rûsya dixwaze ku ku siyaseta xwe di nav Sûriyê de berdewam bike bi piştgiriya ku ku Tirkiye û Esed li hev bîne were bi awakî ku ew ew be û Amerîka ji wê derbixe Îran û Esed û Tirkiye bi hev re bikaribin û Rûsya bi hev re bikaribin wê derê îdare bikin li gor xwe birêve bibin. Îca va rojeha dawiyê jî dîsa tiştekî ber ew kekî wisa dike ketiye danûstandinekî birêve dibe. Ez dixwazim dîtinê we jî li ser wî bigirim ka ka birêz Siyamend cenabê te taybet niha di şerekî ku Îsraîl û di şerekî ku Ukrayna û di Rojhilata Navîn de ku ew qasa ew siyasetekî ku ku bêje her roj şer û pevçûn e Rûsya ku ku her çend zane ku ku Tirkiye Tirkiye hem li li ewkê ye li NATO ye hem bi Amerîka re hem bi wê re ye û hem jî bi awakî jî Rûsye jî îdare dike Rûsye dixwaze çi bike li vir. Ben divê em zanibin Rûsya ji sala 2015 ve bû dewreke esasî di siyaseta Sûrî de. Heta hingî Amerîkî bûn bes weke em got destpêkê em got Rûsa dît ku bi rastî Obama û siyaseta Amerîkî di Sûrî de gelekî bêdeng e, mecal dane Rûsa ku bikevine roleke esasî bileyzin di Sûrî de. Em zanin destpêka şoreşê ti rola Rûsa nebû di Sûrî de. Bes Amerîkiya Rûs mecbûr kirin roleke girîng bileyzin bi rastî. Nehebûna Amerîkiya di Sûrî de, siyaseta Sûrî de hiştin Rûs di Sûrî de qewî bin. Ev yek. Ya di dû ji destpêkê ve daxwaza Rûsa ew bû piştgirtiya rejîmê bikin û rejîm ser desthilatê bimîne. Yanî em zanin ku ne Rûs ba ne yanî sala 2015 16 nîzam nema nedima ser desthilatê. Em zanin sê rib bibêje avê Sûrî ketibû bin kontrola rêkberiya Sûrî de. Bes hatina Rûsa bi hatina leşkerê Rûsî rewş yekcar hate guhertin îro sê rib erdê Sûrî di bin kontrola rejîmê de alîkariya Rûsa. Li aliyê dî Tirk in yanî yê hemberî rejîmê disekinîn yê piştgirtiya rêkberiya Sûrî dikirin Tirk in û Rûsa ji destpêkê ve dixwest Tirka girê bidê bi siyaseta xwe ve. Loma jî ew grûpa Astana, civînê Astana çêbûn kî tê de hazir dibin, Rûs in, Îran in, Tirk in û û heta hedekî nîzam bû. Yanî ev ji mêj ve daxwaza Tirka ew e bi rast ya Rûsa ew e Tirka nêzîkî xwe bikin kêmayî siyaseteke hevbeş Sûrî ve birêve bibin û weke we anî ziman Hikûmeta Tirkî nêzîkî nîzama Sûrî bikin. Bes Rûs ne serkeftî ne di vê siyaseta xwe de. Ji sala 2016 ve ev Rûs vê mihawilê dikin bes ji binî ne serkeftî ne ji ber bercewendiyê Rûsa û Tirka û nîzama Sûrî jev cuda ne. Ji alîkî ve mişkilê nîzama hikûmeta Tirkî ji mêj ve bi nîzama Sûrî re hebû. Ji aliyê dî ve Tirkiye destpêka şoreşê piştgirtiya rêkberiyê dike. Heke rêkberî weke me anî ziman sal sal qels bê bes îtîlaf bin kontrola Tirka de ye, hikûmeta Tirkî piştgirtiyê didiyê de û ez bawer nakim wilo hesanî hikûmeta Tirkî nêzîkî nîzamê bibe. Ji aliyê dî ve Şertê nîzamê jî Tirk ne hazir in pêk bên. Şertekî nîzamê ew e danûstandin bibin divê Tirk ji erdê Sûrî derkevin. Bes ez di wê baweriyê de me hebûna Tirka di di Sûrî de leşgerî wisa hesanî hesanî xwe navekişên û heta Tirk di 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 Sûrî de ne wilo hesanî ev nêzîkbûn bi nîzama Sûrî re çênabe û ji aliyê dî ve te got Tirkiye bi NATO de rast e Tirkiye bi NATO de bes her car roleke xas ya Tirkî hebû di NATO de û hûn zanin ev danûstandinê ji bo Swêd û Finlanda derbasbûna NATO çiqas serêşî Tirka kirin bes dîsa jî ji ber hebûna Tirka Di NATO de û nêzîkbûna wa ji Rojava ve wê newlo hesanî bê bi rastî nêzîkî rejîmê bibin yanî Rûs karibin bihêlin têkilîne baş yê Tirka û nîzamê bibin. Bes sebeba esasî ku nabin bercewendiyê Tirka cuda ne ji yê Rûsa di Sûriyê. Belê. Gelekî spas. Birêz Nejah ez bême baten. Yanî Rûs Dizanin ku Tirkiye heta berjewendî wê hebe ew ê ji ji Rojavayê Kurdistanê ji Efrînê û serê kaniyê wan dere dernekeve û rejîma Sûriyê jî dibêje îlla bira derkeve û Rûsya jî dixwaze bi awakî wana li hev bîne were. Aya eva eva mimkûn e? Yanî daxwazên ku Rûsya dike ya jî ew kên ku Rûsya niha dixwaze ava demekê ye ne ku nû ye ji 2016 heta niha wî dixwaze ku niha nêzîk be lê lê dîsa jî Tirkiye wek xwe dike Tirkiye bi awakî hem bi NATOyê re dileyze û bi awakî jî bi Rûsya re dileyze. Zane ku Rûsya di şerê Ukrayna de gelekî qels bûye dikare wî bi awakî ew ji xwe re bi kar bîne were û di wê de jî bi cî be. Elbette çûna wî ya Efrînê û Serê Kaniyê jî dîsa bi îzna Sûriyê Rûsya bû lê niha jî dixwaze Rûsya tiştekî din bike. Wana li hev bîne were Tirkiye ji wê derxe eva mimkûn e. Berî ez derbasî pirsê bim pêwîst e ez bêjim pirsê min avakirîne yanî nerînê min ê şexsî ne û avakirine ser mesela raya giştî û her wiha guhertinê navdewletî diyar bû ez destpêkê bêjim. Çima ne Çima na li gorî vê guhertina ku dibê ser erdê bere em ji mijarê derkevin. Gava îro rejîma Esed tetbî pê re dibê bi rengekê nizan bi kurdî tetbî lêvegerek pê re çê dibê ji lay weke camia ya ereba bi vî rengê ha gava ev xurtayî didê gava em sûret xweşik bikin belkî em bêjin na yan em fitwekê Çima na yanî dibê. Me dît di dema dawî de piştî şerê Ukranya ew bêdengiya Mosko hikûmeta Rûsya go bi rengekî fermî biryarê go hikûmeta Tirkî da. Îro 5 serokê Ukranî bi rengekî bihêz ku îro Tirka dîrekt wa teslîmî hikûmeta Ukranî kir. Weke mamoste Siyamend jî got mesela derbasbûna Swêd li NATO. Biryara talî li NATO gava Tirka bi xurtayî got ku îro divê Ukranya jî derbasî NATO bê bi rengekî ew bêdengiya hikûmeta Mosko tê wateyê ku îro dixwaze pelikek weka dextekê bike ku rejîma Esed û hikûmeta Tirk bikênê hev. û me dît peymanê ku li Asîtana çêbûn bi rengekî xurtî ku Rûs piştgêriya wa peymana kir. Tevlî encamê ku ku ji wê peymanê derket ku hikûmeta Sûrî bi rengekî xurt weke mamoste Siyamend got da diyarkirin ku îro weke bi erebî dibêjin siyadet Sûriya rewşa Sûrî bi giştî. Erdê Sûrî bi giştî îro tiştekî xetek sora taybet e. Lê siyaseta Rûsa ez bînim ew siyaseta nerm e, ew siyaseta gelekî haj hebûna xwe li wê xakê ji bo ku bibê dextek li ser Amerîkiya nexasim îro li aliyê Rojavayê Kurdistanê Tirka di tişt gotin ku îro mesela terorê ku ew dibînin teror li gorî nerîna wa ku îro mesela xetê wê ê hidûdî ê dike cihê metirsiyê ya di duwa ezma penabera ezma penabera yanî diyar e ku îro Tirk ezma penabera gelekî bi xurtayî tênê ser masayê nav dewletî û me got rejîma Esed bi xurtayî jî dîsa got ku îro xetê min ê sor parastîne ew tê watekê ku divê Tirk ji erdê wê derkeve. Lavrov çi got? Lavrov nermayî anî got ku îro we berê berî vê carê we bi hev re rûniştine we peyman bi hev re girêdane. Lavrov kir da diyar ku îro vegerandina we ji peymana Adana ew tiştekî dîrokî ye û da xuyanî û bi rengekî dîrekt jî ji Serokê Tirkî Erdogan re got ku îro te bi xwe ne peymanek û ne dido ne sisê weke hikûmet te emze kiriye, te gotiye îro rewşa Sûrî bi giştî parastiye weke bi erebî bêjin siyadet Sûriye. Ev tê watekê pêşerojê guhertinin wê çêbin ez bînim weke nerînek şexsî. Li vir li vir pirsek yanî bi dîtina cenabê te tu dibêjî Rûsya anha dixwaze Beşar Esed razî bike ku Tirkiye li wê bimîne? Li çi mana? Li Efrîn û li Serê Kaniyê û wan dera? Ez nabînim dûr. Belê. Belê gelekî spas. Ew çax ez tên ba mamosta Elbaqî. Mamosta Elbaqî ji bo vî pirsa hay dawiyê bi rastî dîtinekî balkêş e, dîtinekî nû ye ku Rûsya dixwaze her çend beşer dibêje gere xeta min ê sor e dibe Tirkiye ji wê derkeve paş ez pê re rûnê lê va birêz Nejah dibêje Dikare Rûsya anha siyasetekî nerm ku bêje çawa be dê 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 Beşer nikaribe bigihîje Efrînê wan dera bira ew Tirkiye li hev bikin Tirkiye li wê bimîne û wana li hev bîne were. Belê xebera mamoste Necah e. Lavrov wiha got, got ji ber hertim rejîma Sûriyê dibêje divê Tirkiye ji xaka min derkeve. Ew dibê na Tirkiye jî behanê wê hene dibêje 3 milyon 4 milyon Sûrî penaber cem min in. Wekî di jî zêdî 3-4 milyon kesê Sûrî yê Sunne Erebê Sunne li Idlibê nin. Ev çawa bên parastin dema ku ez xwe vekişînim? Divê yanî gelek tişt bi hev girêdayînin. Lê belê Lavrov çi dibêje? Dibê berê ana mesela Adana çêbû 1998 de ew peyman çêbû. Em karin wê peymanê xarîtak nû jêrdeynin bi yanî hebûna Tirkiye li Sûriye bi rengekî şer'î be, bi rengekî fermî be. Yanî hayê Beşar el-Esed jî jê hebe. Wek ku berê ana jî min got eger ew 5 kîlometre bû ji heqê Tirkiye derbasî xaka Sûriye bikarin bikin 30 kîlometre. Vê çaxê Efrîn jî dikeve nav de û hemî herêma şerîta eger em bêjin Rojavayê Kurdistan hemî Bakurî Sûriye gemêjan Rojavayê Kurdistan hemû jî siya. Axir axir mamosta mamosta efû li wê ew peyman divê dikare Tirkiye xwe biparêze ji bo xwe parastin bikeve wî 5 kîlometre bikeve wê derkeve ji bo 30 kîlometreyê be jî divê dikare bikeve wê xwe biparêze car din jê derke mîna ku çawa niha li bi Bexda re li hev kirine wextê xwe de dikarin 40 kîlometre 30 kîlometre biçin bên Ew peyman jî ewa ye. Îja peymana tiştê ku Birêz Necah dibêje divê Rûsye dixwaze ya jî dikare bi siyasetekî ner ji Tirkiye re dibêje dibêje ya jî ji ji Beşar re dibêje bira Tirkiye li wir bimîne Efrîn jî ji bo wan be. Ya wek min got bêguman em dema got wê got gotiye Lavrov gotiye divê em xarîtakê deynin wek planekê deynin Em ê çawa karibin bihêlin ku Tirkiye razî be û hebûna wê hebe bi rengekî fermî ji aliyê rejîma Esed an rejîma Sûriyê be. Wê çaxê yanî nizanim ew bi xwe siyaseta Rûsya bi vî rengî ye. Siyaseta Rûsya îro em dibînin. Çawa li bin ket û dema ku xwest hinkî alîkar bi navbera Îsraîl û Hemasê bi ser neket. Ew dixwaze îro ro ew jî dewletek mezin bi mîna Amerîka, hebûna wê di Rojhilatî Navîn hebe. Ew dibêje ez îro gelkî nêzîkê Îranê min ji ber ku em hevalbend in li Sûriye, li ser xaka Sûriye. Min gelek di riya parastina rejîma Beşar el-Esed min peywendiyên baş bi Ereba re kir, bi dewletê Xelîcê re kir, bi Misrê re kir. Ew peymana di navbera Îranê û Siûdiya Erebiya çêbû, erê di riya Sînê de bû lê destê Rûsya bi gelekî mezin tê de hebû di vê meselê. Ew dixwaze vê meselê vegerîne da ku xwe bi hêz bike û bi taybet wexta Tirkiye razî bike li ser hesabê Sûriya û li ser hesabê rejîma Sûrî û miletê Sûrî wê çaxê ew yanî jê dibêje kaxezek di destê wî de bi rengekî baş çê dibe. Lê belê ez texmîn dikim ev mesele gelekî girêdkî mueqed e yanî wê ne hesan bi dema ku rejîma Beşar el-Esed û Tirkiya jî her du razî bibin Heger em bêjin bi rengekî fermî an bi rengekî xêr fermî ji ber gelek mesela neme hebûna Tirkiya li Sûriyeyê mesela gelek girêdayî mesela terorê naskirina terorê çi ye mesela ev kesên erebê sunna pêşeroja wê yo çawa be lihevhatina navbera erebê sunna û hikûmeta Beşar Esed rejîma Beşar Esed wê bi çi rengî ji renga be yani ev hemû mesela girêdayî bi hebûna Tirkiye û nehebûna Tirkiye Yani heger hebûna Tirkiye ew mesela mezin be wê wê hesantir be. Lê belê ev meseleyê dîtir gelek karin aloziya derxin di navbera rejîma Beşar el-Esed û Tirkiye re. Ji ber vê hawî ev heger em bêjin obdragaha ev mesela gelekî wê zehmet be ji Rûsya re ku pêk werîne digel ku bi nermayî di her du terefa lê belê wê bi ser nekeve gelek. Belê. Li vir ez dixwazim ji birêz Siyamend viya bipirsim. Bi dîtina te eger Sûriye, Rûsya û Tirkiye bi vî awayî li hev kirin dê Amerîka qebûl bike vî lihevkirinî? Pirseke gelekî zehmet e. Belê. Amerîka ne weke di Sûrî de salê çûyî ne weke welatekî zilhêz gavata vêjî. Yani em meyzênin prosesa siyasî ya ku li Cinêv rêve diçe ti dewra Amerîkiya tê de nîne û ti dewra welatê Rojava tê de nîne. Rûs dewreke esasî dileyîzin heta di mekteba di mestûra di wextê xwe niha Peterson her car Rûs dewreke wa esasî hebû mekteba mesûlê netewê yekbûyî ji bo Sûrî. Ev mişkileke esasî ye bi rastî ku Amerîka meydan ji Rûsa re hişt li Sûrî. Hebûna wan li Sûrî jî meyzênin û anî ziman yanî 900 leşker tenê di Sûrî de hene bi rastî yanî ne ew giranbûnekê didine Sûrî siyaseta derve ya Amerîkî ye. Ez bawerim heke levhatinek wek hûn dibêjin tevlû zehmet e bibe ji ber berjewendiyê cuda cuda hene her sê alî berjewendiya cuda ne û ez bawer nakim berjewendiya Sûrî bigine dû bes em bêjin ji wê bersiva te bidin levhatinek çêbû ez bawer nakim Amerîkî ew hêz hebê li cem wa û ew daxwaz cem wa hebê hemberî wê tiştekî bikin. Ji ber siyaseta Amerîka ya ji derve carna gavna tavêjin rastiyek matmayê dimêne kî behwer dikir neqebêna heftîkê biryarê bistên xwe ji Afganistan vekişênin. Ev bû yanî tevlû bi dehê sala li Efxanistan mabû milyara pere xistibûne Efxanistan de û ji rokê yanî neqebêna heftîkê biryar standin gotin em ê xwe vekişên. Ji ber çi? Ji ber ew taqet li cem wan nebû bi rastî hemberî Talîban bisekinin û ew taqet cem wan nebû yanî Efxaniya piştgirtiya grupê demokrat bikin di Efxanistan tevlû bû ew nebûn bas mişkila siyaseta wa bû ku nebûn grupê ji bo demokratiyê bixwazin Efxanistan bas xwe kişandin tevlû dehê sala li wê dê mabûn milyara pere xerc kiribûn ji ber lo jî ez bawer nakim heke bi levhatina we got çê bê Amerîkî hemberî wê karibin tiştekî bikin. Belê gelekî spas. Eger tiştekî din tune bi li ser vî mijarê em viya jî li vir biqedînin derbazê mijara xwe yê dinê bin. Her çend li ser vî mijarê hinekî pirs hene lê dîsa jî em ê dawiyê de eger bikaribin em ê bersiva wan bidin. Xwezka em pirsa vê kek Raman. Raman dibêje dibêje e belê dibêje dev jewkê berdin Kurd dê çi bikin Kurd dê çi bixwazin belê. Bi rastî pirsayê gelekî balkêş e. Ger hat û Tirkiye û rejîma Beşar Esed li hev kirin di riya Rûsya û Îranê de. Bêguman Îran jî îro ew dixwazin her çar dewlet heke em bêjin nav bikevana bigihên hev û bibin hêzek yanî te'dak mezin li Amerîka ye li berjewendiya Amerîkî ye. Wê çaxê te'del hewadarî kesên Amerîka jî dibin Kurd in. Yanî wê te'dak herî mezin. Lê belê îro ro gerek wek min got Rêveberiya Xweser an jî HSD Hêzên Sûriya Demokratîk gerek karekî baş bikin yanî wilo nemînin li bendî tişta got çê bibe paş o çima me wan kir. Ew gelkî nêzîkî rejîma Beşar Esed in. Yanî karin bêjin bi rengekî ji renga heger hat we peymanek di navbera xwe û Tirkiya çêkir ka wê pêşeroja me çi be? Ka em ê ji ber we li hemberî we çi bin? Em xelkê we yê Sûrî bin. Ka em ê rengekî bi renga em karin peymanekê di bin berî wê peymanê em peymanekê wer bikin da ku tada mezin me neke. Lê mixabin nizanim eger rêveberiya Baş baş e baş e mamoste temam HSD nabêje bo ENKS nabêje tiştek wisa. ENKS hêzê Çima çima ENKS tiştek wisa nake? Belê belê. Na ane îro tiştek heye kek Mîrza. Îro ro wek bêjin kesên hêzên leşkerî ew yê yê xwediyê biryarê ne. Xwediyê got eger tadak mezin li Kurdê Rojava bê wê ne li sivîla bê li wê leşkeriyê bê. Ew kesên 80,000 leşkerên heger em bêjin HSD hene wê li wa bên. Wê ne li xelkê sivîl bên. Ene kesê nabêje ji ber yani eger em bêjin bivên nevên peywendiyê wê bi Tirkiye diriya koalîsyonê heye yani ew nabîne gelkî derd wek hege Sûriye wek welat û Tirkiye wek cîran li hev bikin di pêşerojê bi rengekî ji renga te'del ku miletê Kurd neyê. Yani karin vê helwestê bistînin û karin bêjin gerek bêjin gerek vê helwestê bistendana lê mixabin siyaseta we gelkî nerm e û pasîv e. Belê. Belê. Bi izna we Keremke. Tiştekî li dêkê ev bak zêde kim. Ne pêwist e PYD yanî îdara bin kontrola PYD de û nîzam levhatinekê bikin yanî danûstan nabikin. Ez bawer dikim nîzam yanî rejîm ne hazir e danûstandina bi îdarê re û PYD re bike. Ji ber gelek cara aniye ziman, Beşar bi xwe jî aniye ziman, gotiye yanî levhatinê me hebûn destpêka şoreşê bi PYD, PKK re, levhatin ew bû wextekî demkî werine herêmê teslîmî wa bikin piştî ew ezmûna ketinê de nîzam piştî şoreşê û dûv re dîsa teslîmî nîzamê bikin. Bas Ew levhatina hebû PYD û PKK neanîne serî li gora nerîna nîzamê. Yanî dijî wê levhatina destpêka şoreşê derket PYD. Ji loma behoriya nîzamê îro PYD nayê û ne mistehid e, behor dikim ne mistehid e ti hevpeymana PYD re bike. Yanî Piştî Emîrkî ketine ser xetê de PYD û rast bû jî behweriya em de ti pêwistî nedît herêmê dîsa teslîmî nîzamê bike bes ji ber nebehweriya rejîma Behs bi PYD ez behwer nakim peymanekê bi îdareyanî PYD re bike nîzam. Belê. Belê gelek spas. Em derbazê mijara xwe yê dinê dibin eger tiştekî din tune be. Belê em hatin mijara xwe yê sêya Tevgera Kurdî Kurdî li Rojava di sala 2023 de çi bi dest bi ser xist. Dibê em hinekî li xwe bizvirin. Heta niha me ê dervayê xwe xeber da. Ê ku li ser me hekim dikin ya jî me dibin tînin. Divê em jî anayîja behsa xwe jî bikin. Bi giştî behsa xwe bikin. Hem ENKS hem HSD û hem jî û hem jî hem jî evên ku li dervayê wan in. Li dervayê wan jî hene. Em behsa wan hemiya bikin. Ka me îro çi kir? Û çi destê me de maye divê em yanî hem aliyê tijî ê berdaxê bibînin ê qedehê bibînin hem jî aliyê vala bibînin û em xwe binirxînin hema tê me ba birêz Nejah ku ew ew çalakvanekî sivîl e û ne bi tu alî ve girêdaye dibe ku meyla wî bi hinekî derve hebe lê lê di wî warî de azadtir e ji me azadtir e. Bira kerem ke ew dest pê bike. Wela ez girêdayî bim negirêdayî bim nerîna min î fikrî azad e. Ez seroka hevgirtineke jina me ez gelekî xwe pê dibînim. Zanê di gavat roznama 2023 ti deynê diçe tevgereke siyasî li dinyayê ti di beşa dibê. Beşa yekemîn bernamecê wê siyasî ê di hundir û de ê hundir û wê tevgerê û û ya duyemîn gava di wê salê de bernamecekî wê weke bi rengekî dibêjin întîxabî ku di wê salê de û 2023 zengîn bû sala kongira bû sala mu'temerata bû ji Kurdara bi rengekî ecêb weke gotiye 2023 zengîn bû. Îro diyar e ku weke Rêveberiya Xweser weke aliyê desthilat em ji destpêkê em bêjin îro ew cîha ku weke ku hemû hikûm weke li hikûmeke fiilî ye em bêjin li Rojavayê Kurdistanê îro hikûmekî yekbendî dike ku îro tevgereke siyasî weke te anî ziman mamoste got dûrî biryara siyasî bi giştî ser wê xakê heye. Ev gava tu bi giştî nerîna wê siyasî tu û me me gelekî me behsayê kir mesela Amerîka û îro hêza wê eskerî û girêdanê wê û pêşeroja wê ya siyasî. Îro rewşa civakî ya xirab îro go bêhtirîn êm ez weke nerîneke şexsî ez em bixwazin nexwazin îro desthilata li wê dirê. Îro ew rewşa ekonomî, rewşa civakî, penaberî, rewşa xirab li Rojavayê Kurdistanê ew jî diyar e di wî bernamecê wê siyasî em nimûne bêjin ji bilindbûna nerxê mazotê ku ew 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 tiştê herî sereke dibê zistana ziwa ku li Rojavayê Kurdistanê ku tiştekî destpêk bû li gelek Welatiyê ku îro em bixwazin nexwazin hinik ji wa piştgêrin, hinik ji wa mane li ser wê xakê jî belkî nerîna way fikirî dûrî wê rêveberiyê ye lê îro tiştekî mesela hebûna wa ji mecbûrî ye. Ev beşê yekê. Beşê duyemîn ê Encûmena Niştîmanî Kurdî û her wiha partiyê dî siyasî weke min got îsal sala kongira bû, sala mu'temerata bû. Em ji nêvî destpêkin di 2023 bi tiştekî bi gelek xemgînî weke nerîna xwe şexsî dîsa ez bêjim Partiyek mezin weke Partiya Pêşverû ku bi wî rengê ha 2023 Roznema Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi wî rengê yanî dilşikestîkê gelek wê mesen rexnekê bikin başe îro dîmoqratiyeteke ez bi hebûna gelek partiyê siyasî bi gelek tevger weke bi erebî dibêjin teedud partiya yan tevgera lê divê dema hesas di partiyek weke divê partîke weke pêşverû tê cihê xemgînî. Encûmena Niştîmanî Kurdî û partiyê wê û encûman bi giştî jî behra xwe jî ji wa ji wa biryara bir. Ez dibînim belkî nerîneke şexsî ye bes Ji bo guhertinê îro tewafuqek ji wa kesayetiyê ku piştgêriya wê Encûmana Niştîmanî Kurdî dikin, partiyê wê dikin Partî Demokratî Kurdistan Sûriya wê jî kongrê xwe li dar xist û encamên gelekî piştî kongir belkî ne mîna pêşverû bû lê gelek kesê ku îro hêvî û piştgêr in û bi rastî ez dibêjim mesela tewafuqê Îro di wa kongra de ez ê bêjim belkî nexweşke ev nisbe lê sifir bû. Yani îro razîbûna wa kesê ku îro bêhtirîn qurbanî dane, bêhtirîn nextê giran dane, bêhtirîn ku îro mane bi wê tevgera siyasî îmana wa bi wê tevgerê. Tê xwestin, tê xwestin sala 2023 ev kesayetiyê ku îro xwe dane pêş, ku xwe kirine serokê va kara. Tevlî ez ne pê re me yanî di vê dema hesas de, di vê dema gelekî zehmet û va guherdinê guhertinê siyasî bi rastî bandora wê gelekî xirab e. Îro ev lêvegera siyasî ya bi her du terefa ev kesayetiyê ku îro piştgêr in ji va nerîna, ji va fikira, ji va rêbaza bi çi navî îro xwedî li wa derkevin. Ev pêwîst e gelekî em vê bêjin. Encûmena Niştîmanî Kurdî belkî ne bi dilê me bû gava ku ofîsê xwe di dema 2023 bi rengekî diyar kirin îro ku karê xwe Encûmena Niştîmanî Kurdî berdewam e ji riya ofîsa lê ew gavek ez dibînim gavek gelekî baş bû. Tevlî belkî damezrandina wa ofîsa têbînîne me bi giştî heye lê ew berdewamî tiştekî gelekî baş. Îro masek heye Kurdî, Kurdî mixabin her du teref em ji bo ku em rexna terefekî kir bêhtir ji terefekî ji ber ku ew teref desthilat e bi rastî. Lê tê watekê ev masa Kurdî Kurdî ku îro di va guhertinê siyasî de îro em pirsin pirsa we yekemîn gava we ji me kir vekişandina Amerîka ji xakê ne ne wilo hat pirseke ne ji tiştekî ve. Îro gerek Kurd ez bêhtirîn li aliyê Rêveberiya Xweser û girêdana wê meseda qeseda îro masek Kurdî Kurdî gerek me biryarin gelekî xurt di dema dawî me hez kiribana nizanim piştî Encûmena Niştîmanî Kurdî ku ofîsê xwe yan piştî Rêveberiya Xweser di va guhertinê navdewletî wê tiştin pêşerojê çêbin. Êdî êdî heta em bêjin em bi hêvî ne şikestinek şikestinek em bixwazin nexwazin li Rojavayê Kurdistanê mîna te got nerîna xwe sivîl bide îro şikestineke gelekî bûwe li ez dibêjim li her du terefa. Belê gelekî spas. Behsa hemî kêmasiya kir ya jî bêje bi piranî behsa kêmasiya kir lê behsa tiştê ku hene jî di destê me de behsa wan nehate kirin ez ê bêm ba birêz Siyamend Haco. Birêz Siyamend Haco birêz Nejah behsa hemî kêmasiya kir Lê wekû nimûne eger nûnerên Dewletên Yekgirtî, Yekîtiya Mileta, ger Peterson du roj berê niha beyanekî dide divê gere çareseriya pêkêşeya Kurd li Sûriyê were helkirin yek ji wan xala ye. Eva eva bi serê xwe eva bi serê xwe destkeftekî nîne ku ger Peterson eva çend sal e berpirsê wî beşî ye û tiştek wiha negotiye û di di civînê wan de jî tiştê wisa nehatiye ziman eva yek. A di du ye ku em binêrin qe nebe di wê derê de bi kurdî tê xeberdan, bi kurdî dibistan hene û bi kurdî ew ke baş xirab be bi qasî ku birêz Nejah behs kir kêmasî va deverekî herêmekî heye ku di bin destê kurda da ye. Gelo em vî alî bibînin yan nebînin? Di vî di vî 2003 de ku 23 de ku em behs dikin ka çi di destê me de maye. Zor spas. Bi horiya min de tu welat bê milet nayne avakirin. Û ev metirsiya me ye li Kurdistana Sûrî. Navenda me berî du heftiye lêpirsînek çêkir li li Cizîrê li herêma hejmareke mezin gor Kurda maye ji ber Efrînê em dizanin sedî seh tenê Kurd mane. Li Cizîrê dor şixulê 150 gundî me lêpirsîn kir. Hejmara xelkê berî şoreşê xelkê Kurd di wa gunda de çiqas bû îro çiqas. Kurd sedî Gora wê lêpirsîna me 85% Kurd ji Kurdistana Sûrî wa gundê Kurdî derketine ji derveyî Kurdistanê. Yanî çûne Kurdistana Iraqê, yanî çûne Kurdistana Tirkî, Tirkî, yanî Ewropa, yanî Libnanê. Ev karîse ye ji me re. Hemberî wê nakê gundê Ereb e. Ew jî beşek ji lêpirsîna me ye. 17% tenê Ereb derketin. Ev tê çi watê? Yanî ku hijma Kurd namîn rast e tu desthilatî bes wextekî ew desthilata te qels e wexta miletê te li erdê ne. Divê em bipirsin sebeb çi ne ku xelk derdikevin ji Kurdistana Sûrî. Me gelek cara ev aniye ziman. Sebebê esasî PYD ye di behweriya min de, MSD ew kesê ku herêmê îdare dikin ew sebebê esasî. Gelek biryar hatine standin dijî berjewendiyê Kurdê Sûrî bû. Mesela leşkeriya neçarî, revandina zaroka, menhecê medresê yê nû, ew partîke tenê, ew tenê divê hebê, nerîna wê tenê hebê, ne demokratiya herêmê. Ev sebebê esasî ne ku xelk baz dane û sebeb PYD û MSD, PND bê çi ne navê we, ew sebebê esasî. Mişkila me yê mezin ku ku Îro bê çawa gişt rêkberiya Sûrî biryar ne distê Sûriya de ye, em Kurdê Sûrî jî ti biryar distê me de nîn. Ev îdara îro herêma me birêve dibê, ne Kurdê Sûrî wê birêve dibin, PKK û Kurdê Tirkî wê birêve dibin. Ne ji berjewendiyê me kar dikin. Ji aliyê dî ve em werine Encûmana Niştîmanî. 100% ji ber Encûmana Niştîmanî ne desthilat e. Ew ne mesûl e di ber di ber tiştê bûyîn de. Yanî ev valabûna Kurdistanê bi horiyan de ne Encûmana Niştîmanî mesûl e di ber de. Bes mesûliyeteke wê dî heye. Yanî kêmayî vabû Encûmana Niştîmanî bidê xuyakirin ez alternatîv im ji vê desthilatê. Ez hêzeke yanî tevgereke grûpeke siyasî em lev hatine em demokrat in. Xwe Neceh got sala 2023 sala mutemera bû. Ev salek harîse bû ji Kurdê Sûriyê mutemer yek ji yekî xirabtir bû. Mutemerê Partî Demokrat partiya Xweha Neceh got tê de hazir bû yanî îsbat kir ku bi rastî Partî Demokrat Kurdistana Sûrî biryarê wê ne distê wê de ne. Biryarê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî xuya dike distê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê de ne. Maqûl e yanî partîke Kurdê Sûrî mutemerê xwe bike li cina merkezî re rûnê du kes ji partîke dî partîke Kurdê Tirkî bin Iraqê bin ferq nake. Bas bi rastî tê xuyakirin ku şexsiya me Kurdê Sûrî nemaye. Du kes ji partîke dî ne Kurdê Sûrî tên di licna merkezî de dirûnin dibêjin ev ê bê sekretêrê we û ev her şeş kesê ha wê kevine licna merkez mekteb siyasî de û kes newêrê deyk. Ev karîse ye. Yanî partiya yanî ji vê la em bi rastî berevaniyê di ber şexsiya Kurdî de bikin, ber nerîna Kurdê Sûriyê de bikin. Em bêjin em partîke weke Partî Demokrat Kurdistana Sûrî, em partîke serbixwe ne, em qebûl nakin tedexul bê û talî jî em grûpeke demokratî mutemerê me hatiye çêkirin, li cina merkezî hatiye hilbijartin, ew 27 kesê hatine hilbijartin, ew ê bi nav xwe de sekretêrê xwe hilbijêrin, ew ê li cina mekteb siyasî hilbijêrin û qebûl nakin kes destdirêjiya bike, her 27 kes ne 27 in, sê kesê dî xeyrî ne di hilbijartinê de hatine tayînkirin ji aliyê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê, kesî newêrabû dey bike. Ev didê xuyakirin em di çi yanî rewşa me wek em got bê çawa rêkberiya Sûrî îtîlaf di distê Tirka de ye, biryarê îtîlaf Tirk bê Tirka nikarin ti biryara bistên, îro îdara PYD nikarê ti biryara bistênê ku PKK erê neke, ne bes erê neke, ew biryara distên, hemû biryara ew distên, ji aliyê dî Encûmena Niştîmanî biryar distê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê de ne, îsbat kirin, partiya mezin îsbat kir ku wisa ye bi rastî ev yek. Ya di du Encûmena Niştîmanî û ev karîse ye bi rastî ji me re Kurdê Sûrî ku em Em alternatîvek in ji PYD, ji PKK, wexta tu alternatîv bê, rixna me herî mezin li PYD, PKK ew e ku demokratî li cem nîne. Ne herêmek xistiye bin kontrola xwe, ferqa wê û Hizbê Behs nîne. Ew diktatoriya Hizbê Behs birêve dibir, wî rengî ew jî Kurdistana Sûrî birêve dibir. Baş e wexta ez werim ez bêjim ez hemberî wê alternatîv im, Mana tê çi watê ez ê demokratiyê ên me herî. Bas. Encumena Niştîmanî nikarê mutemerekî xwe çêkê. Ew pênc kesê îro di rîasê de ne, henekê xwe bi xelkê dikin. Yanî em dizanin bê mutemer ku mutemer çê nebûwe. Yanî we televîzyonê de dît bi çi rengî mutemerê Encumena Niştîmanî çêbû. Xelk çûne zalekê, zal girtî bû, dûv re hatin ew şiyan Mekteba Partî Demokrat Kurdistana Sûrî Rîasê û ev live hate xuyakirin televîzyonê de. Siûd Mela serokê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî wî wextî û serokê Encûmanê dibêje spas ji bo hatina we mutemerê me serkeftî û bi xatirê we. Bê gotinekê bi endamê mutemer re biaxivin, bêyî meyzê nima mutemer şer'î ye, bêyî mutemer maf bidê we ku komîtê xwe hilbijêrin, bêjin spas serkeftî bû mutemerê me bi xatirê we û kes pê nake. Yanî grûpa xweha Necah ew jî endamê Encûmena Niştîmanî ye. Baş e çawa hûn qebûl dikin vî rengî were bidin û bistênin. Rîasê jiyana xwe tevlû sala 2014 ser desthilatê ye. Bê hilbijartin bê mutemer çêkin biryar standin. Em ê berdewam kin, em ê saleke dî em ê mênin rîasê sê kese dî xwe zêde kirin bê bikevê dengdanê. Ev mişkileke bi rastî ji me re. Civaka Kurdî bi giştî civaka Kurdê Sûrî biryar ne distê wê de û civaka me yê sivîl ji partiyê me xirabtir in. Yanî ez her car bêjim partiyê me yê siyasî neynikek ji civakê ne. Meqûl e tu herê bi sekreterê partiyê hevpeymînekê bikê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî û tu nabêjî de çay tu bi hilbijartin bûyî sekreter çawa tu xwe qebûl dikê Kurdê Iraqê te teyîn bikin yanî serokê Encûmena Niştîmanî diçê pêşiya xelkê diştexilê û rastî ne rast bêjin bê em hatine hilbijartin û her kes zanî ku nehatine hilbijartin hatine teyînkirin û teyîna wa jî piştî çûna wa li Kurdistana Iraqê erê kirin ji Partî Demokrat Kurdistana Iraqê standin ku ew her pênc kes karin berdewam bimênin weke serokatiya encûmanê. Hatin gotine xelkê em em ê berdewam kin bê hilbijartin çêbê. Ev mişkileke esasî ye. Tiştê ez dixwazim bêjim em heke civakê bi giştî neguherin, em nehêlin demokratî werê herêma me, partiyê me yê siyasî behoriya demokratiyê newê sibe encûman jî werê ser desthilatê ev siyaseta PYD dikê ew ê berdewam bikin. Û ev mişkileke esasî ye. Bêdengiya civaka sivîl û bêdengiya grûpê weke xweha necah got bêjin em serbixwe ne, bi rastî ne serbixwe ne, yanî qisûrê nemeyzên, yanî hemû 51 kesê dibêjin di Encûmena Niştîmanî serbixwe 80% endamê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî ne weke xweha necah jî. Ev mişkileke ji me re, yanî ev durûtî, nerastiya ji xelkê re û ya talî ez dibêjim siyaset cem me bûye derew bi rastî ev mişkilek e. Yanî li Ewropa ku siyasetmendarek derew dike roja dî mecbûr e îstîqala xwe bide. Yê me îro yanî nerastî taxivê weke serokê encûmanê, weke serokê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî kes nabêjiyê de ev ne rast e. Ev tiştê tu dibêjî îsbat hene yanî Eksê rastiyê ye û xelk ne pirsa jî ji we bike bi rastî. Weke pirsa esasî çawa hûn qebûl dikin dezgeheke weke Encûmena Niştîmanî vê riyê bi rê ve herê, çawa hûn dihêlin hejmareke mezin ji xelkê ku gotina wan nebê weke bê çawa di îdareyê de niha partiyê MSD'ê yanî Hejmareke mezin ji partiya di MSD'ê de heye, bes partîke tenê biryarê dise. Tu bi serokê partiyê MSD'ê re diştexilî dibêjî ti gotina me nîne. Tiştekî tenê heye cem MSD'ê, pira didine wa, mektebê xwe karin vekin û karin karê xwe yê siyasî hinekî bikin, bes çarçoveke gelekî teng. Di Encûmena Niştîmanî ew jî yek e. Ferqa Encûmena Niştîmanî û MSD'ê qet nîne. Ferqeke wê tenê heye wela Partiya Erebî û Aşûrî di MSD'ê de hene, yê me bes yê Kurdî ne di Encûmena Niştîmanî. Bes tu ji Partiya Encûmena Niştîmanî dipirsî bêhtirê wan nake. Xeyrî her pêncê serokatiyê de û her du pêncê serokatiyê bi rengekî dî jî wê dibêjin, dibêjin ti gotina me nîne, biryar destê partîke tenê de, biryar destê Partî Demokrat Kurdistana Sûriye. Û Partî Demokrat Kurdistana Sûrî di kongrê xwe de ispat kir ku hemû biryar destê Partî Demokrat Kurdistana Iraqê de. Û ev karîseke em vê yanî ji vê tengahgeha bernekevin, em nikaribin biryarê bixine destê xwe Kurdê Sûrî de, Berê me li vê karîsê ye û piştî sala 2024 a wê ne sedî. 58 Kurdê Sûrî derkevin ji wê derketibin, wê 80% jî Kurdê Sûrî belkî derketibin û dûv re hemû serkeftin bêfêde ye ji ber miletê me li Kurdistana Sûrî namîne. Bi rastî berê me Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî Mamoste Mirza Mamoste Mirza tê. Belê belê ez ê werme bate ez ê werme bate dîsa. Na berî berî tu werê ba me. Ez ne bersiva mamostetiya min dim bes pêwîst e ji ber ku tiştek ne nerînek giştî de da me weke necah. Ez bi qey mamoste Siyamen yekemîn peymana Hewlêr û yek û Duhok ez bi qey wê demê de tu jî endamek bû yan partiya te partîke sereke di Encûmana Niştîmanî Kurdî de di wê demê de jî gelek qels bûn ez bi qey çêd bû yanî tevgera siyasî bê qelsbûn nabê. Ev yekemîn. Min destpêkê got min got di kongir çêbûn ez min behsa Partî Demokratî Kurdistan kir min got ev kesayetiyê got piştgêriya wa dikir îro mesela tewafuq tê de sifir bû ez gava ev bê sifir yanî ev çi yanî ev rengek ez bê qey hem ji demokratiya nerînê ye û her wiha hêvîdar ya guhertinê ku yan wê bibe yan nabe pêşerojê. Îro weke diyar e Partî Demokratî Kurdistan Sûrî ez îro ez ne muhamiyê vê partiyê me lê diyar e partiya herî mezin e ev ne bi şehdebûna me û ne ez hatime jê re îro çar partiyê siyasî sereke bûne Partî Demokratî Kurdistan bin bandora. Îro gava ev mesela teyîn û dîktatoriyet weke nerîna mamoste Siyamend dibê û berê xwe da hevgirtinê. Ez ê bersiva hevgirtinê tenê dim. Bi rastî ez ê vê bi xurtayî bêjim. Razîbûna kesayetiyê weke me hesan e gelekî mamoste Siyamend. Razîbûna kesayetiyê me weke me mebdeî hesan e. Em zû bi zû nayne guhertin. Lê razîbûna kesin yani nerînê wa li vir û li vir hebê razîbûna wa divê çareserîk hebê. Divê çareserîk hebê. Ez ez bi giştî dibêjim bi rastî. Bi giştî. Tu jî demeke dema tu di wê tevgera siyasî de bû. Îro ez dibînim te gelekî berê xwe da min ez ê vê jî berê xwe dime te. Îro vekişandina te mamoste Siyamet ez gelekî vê ferehim. Vekişandina te bi vî rengî ji wê tevgerê ev jî rexneke li te. Îro baş e tu li dereke Ewropî tu li senteromeke mezinî navdewletî weke merkeza te dîrasat ya Kurdî bi giştî go deng daye go cihê şehnazî ye. Îro ev vekişandin di vê demê de jî ez dibênim Ez dibînim yanî bi rengekî gelekî qelsbûneke ji aliyê te weke şexs û aliyê partiya te siyasî û her nerînê te cihê rêzê ne. Gelekî spas ez bême ba mamoste Elbaqî. Mamoste Elbaqî em dîsa werin mijara xwe. Belê em dîsa bizvirin mijara xwe. Bi rastî Meriv dikare bi du awayî yanî serî de jî ku me ew kir min got vê em hem aliyê tijî bibînin aliyê vala bibînin. Îca her du mêvanê me jî dibêjin hemî hemî vala ye. Qet cîkî tijî tune tê de. Tiştekî nema tê de. Yanî li bêjin li Rojavayê Kurdistanê ne siyaset maye, ne tevçû tevger maye, ne pêdaçûn maye û ew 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 tiştên ku her du alî jî her du mêvanê min jî gotin her yekî li cîkî ye û her yekî berpirsyariyekî wî jî heye. Yanî tê tê wî maneyê ku em çiqasa li ciyê xwe bin, çiqasa berpirsyariyê me jî hebin, lê tê wê maneyê heta 2023 de me nekariye em tiştekî bikin. Gelo bi dîtina te çi ye? Rast e kek Siyamend ez jî li gel her du hevala bim yanî wexta tu li peya peyala avê binere piraniya wê valayê mixabin. Tiştê tije yanî bêguman yanî hebûna wa gelekî giring e. Hebûna her du hêza gelekî giring e ku karekî xwe yî baş bikin. Yanî ez bêm ser pirsa te ya pêşî dema te behsa ziman kir. Yanî dema ku yek zanîngehekê ave bike, wek em bêjin zanîngeha rojava dibêjin me ave kiriye, divê li ser bingehek zanistî bê avekirin. Çawa? Divê UNESCO kêmanî bêje erê hûn rast in, kadirê we baş e, pirtûkê ku hûn didin şagirtan temam e. Wê demê yanî ew diploma ku distînin. Wê çaxê kare di hemî welatên cîhanê jî kar bîne. Lê belê îro ev ev e 12 sal 13 salê me dibêje va me ew zanîngeh çêkiriye. Ev şagirtên ku jê tewa dibin, xelas dibin xwendina xwe. Ka wê li ku kar bikin? Ji bilî rojava kar li ku kar bikin? Li vir dikare qewzekî vekim mamoste. Dizanî li vir qewzekî vekim tu dizanî li Başûrê Kurdistanê dema ewilê de salê 92 pêva ku zanko hebû nizam çi hebû eynî di wê rewşî de bûn. Zankoyê li Başûrê Kurdistanê di wê rewşî de bû heta ku statuyekî girtin paşê bûne xweyê maf. Ê baş e mamoste yanî ana ew bes hewldan dan û îro ro îro em dibînin zaningehên Amerîkanar tên li Hewlêrê û li Silêmaniyê vedibin û ew zangoyê ku li henin zanîngehê ku henin jî yanî heyê UNESCO dibêje okê ji bo wan xwendina wa pê û diplomê wa lê belê rêveberiya xweser heta îro hewldan nedayê ku ku vê bi kar bîne. An di dua jî yanî em di hemî dizanin peywendiyê wê di navbera wê û rejîmê de xweş heye. Gerek ji destpêkê wexta ew rejîm ev herêma Kurdî spart PYD, spart Rêveberiya Xweser, spart PKK wê çaxê bigotana axî em ê karibin dibistana bi kêmanî em ê bi hev re kar bikin em dixwazin zimanê Kurdî jî derbasî vê meselê bikin. Wê wê demê ez bawer im wê rejîm qebûl bikirina. Wê rejîm qebûl bikirina wê çaxê wê UNESCO jî qebûl bikirina wextê rejîm qebûl bikira. Heta ev kar nekirin. Yani bi ser xwe çûn yekser û û zimanê erebî lexû kirin û bes hemê yani pertûkên go go ana dibistanê fêr dibin xelk bes yani ew îdeolojiya wan îdeolojiya PKK ji ber pertûkê wan li vir cem henin yani wexta tu dixwîne Yani ev ne mesela ku tu zarokekî fêr bike zimanê Kurdî û tu wê hizrê PKK tu têxe serê wî de. Yani ev nebû dibistan, ev bû wek akademîk leşkerî ji bo PKK. Yani bi rastî heta karê ku kirine jî karekî yani dikare bêje ne gelkî baş e. Yani karekî ne baş kirinin. Ew dibêjin me em em herêma we diparêzin ji Daesh an jî ji IS. Bawer bik, bawer bik yani eger Daesh erê ketibû Reqqayê û ke nêzîkî Dêrezorê bû ew tu carî ew dizane Daesh dizane ku nêzî nikare nêzîkî herêmê Kurdî bibe. Yani ji ber siyasetek wa jî hebû heke Erebê Sunna bin heke ew ecindê dewleta bin yani ew plan niwa hebûn. Dîsa jî Ne wa yanî bers wa wa herêmên Kurdî parastinin. Yê ku parastî dewletên navnetewî bûn. Yanî Amerîka herêm parastî ku ku DAIŞ tune bibe an jî DAIŞ kêm bibe. Yanî baş bi destê wa bû, bi destê leşkerê wa bû lê belê ne ew ne ew yanî ne ew faktorê yekem in ku wa karîbûn DAIŞ bi rawestînin. Ez vegerim siyaseta Rêveberiya Xweser bi kurtî û ya enekesê yanî tiştin heke em bêjin baş in enekesê heke em bêjin enekesê berê yanî kesên akademîk derbasî nav xwe kiribûn karekî hêdî hêdî baş dikirin lê belê mixabin di va salê dawî de berî ku ana komîta waya nû çê bibe kesê ku bûbû serokê enekesê gelek insanê akademî dûr kirin kesên çalak dûr kirin yanî ew enekesê xist warekî kirasek pasîf lê kir ku ti karekî wilo balkêş bike nekir yanî ew jî wek dibêjin di qonaxa derbas dibe ana ev qonaxa nû hatiye ez bawerim yanî komîta ku hatiye hilbijartin insanên ez wan nas dikim şexsî baş in heger karekî baş bikin. Yani pêşerojê de. Bêguman yani heme kesê eger bêjin di nav dikeve nav civînên dewletên navnetewî di rêya koalîsyona ya erebî ya sûrî de behsa qediya kurdî dikin. Tiştê te anî ziman gelekî baş bû. Wexta Peterson tişkî wiha dibêje ser Kurda gerek ev xala hanêkê her du alî her du hêz gerek bi kar banîna. Biçûne cem Kêr Peterson bi gotan tu rast bêje va em henin em hebûna me heye em karibin yek helwestê bisînin em karibin xwedî vê helwesta te derkevin û bo pêşerojê bibe bingehek ji me re çi destûra Sûrî de be çi di pêşeroja Sûrî de be em nane karin wan ser wê xalê jî. Lê belê karên kirêt yê ku tê kirin ji alî Rêveberiya Xweser yani gelek in ez ê bêjim ser ya nekesê jî yani sotê Abdullah Öcalan gelek pir bûnin di vê dema dawî û her ku pir dibe Tirkiye tê li kadrê wa jî dikuje û di vê dema dawî de çar kadrê wa kuştin û kadrê niwayî mezin bûn. A di dua xelk xistinin zîndana de yani yani xelkên çalak Kurdên çalak dixin zîndana de yani ev jî karê Rêveberiya Xweser e. Xelk gelek penaber bûn wek kek Siyamend got, yanî penaberbûna ku çêdibe heta îro ro kesên ku ji herêma Kurdî direvin Kurd tenê ne. Ereb parastînin, Ereb parastînin ji dewletê Ereba re û her wekî ji rêveberiya xweser parastînin. Perê wa henin, meaşê wa henin, çekê wa, sîlahê wa destê wa de nin, xaka herî mezin ya zîraetê destê wa de ye. Bi rengekî ji renga yanî tiştek bi wan nayê. Heta fileh, filehê ku berê gelek cara koçber dibûn îro nema koçber dibin. Ji ber rêveberiya xweser wek cem wa wek ku li Ewropa xwedî dibe. Meaşê wa henin, parastînin, heme ava wa, kehreba wa heye, kehreba Kurda, taxê Kurda tune ye û ava Kurda tune ye. Bes li taxê Ereba û Fileha de heye. Yanî tiştekî gelekî kirêt çê dibe di hundirê herêma bi kêmanî Cezîrê. Ya di wa siyaseta wê ya go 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 hişt go Efrîn ji dest here, hişt go Serê Kaniyê ji dest here, em bêjin Girê Spî jî ji dest here. Yani karê îro ro Tirkiye karê derbasî me herêma Cezîrê jî bibe wê ji têxin bin destê xwe de ji ber wê siyaseta wa yê xelet ya çewt. Em bên ser enekesê, enekesê wa jî dev ji herêmê berda. Yani ev xeleta herî mezin e îro ro hemî qiyada eger em bêjin serkirdê yê enekesê û partiyên Kurdî hemî li Başûrê Kurdistan dimînin. Bo çi? Vegerin Vegerin û bi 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 PYD'ê re rûnên û bêjin em qebûl nakin yekî pkk li vir hebe, çi konsekvensê wê hebe bela konsekvens hebe. Wexta tu şoreşger e, tu însanekî tu çala tu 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 têkoşînekê dikî ji bo kêşeke kurdî gerek tê tu tu xwe bidî ber, tu xwe dikî ser kird hema bi tu rûnê li Hewlêrê û tu xwarinê bixwe û kebaba bixwe û tu tenzîrata bikî ev gelekî tiştekî gelekî kirêt dimîne. Karekî nakin. Her wekî dijî yanî îro ro ew li herêma Kurdistana Başûr in, çendî penaberên me zêdî 200-300 hezar Kurdê me yî Rojavayê Kurdistanê di penabera de ne, di kampa de nin, yekî ji wa serdana wa kampa nake û nabêjin ka rewşa wa çi ye. Heta gelek ji wa gazinê wa henin, wa gazinê wa nagihînin rejîma herêma herêma Kurdistanê ku inu tiştekî wiha heye li derheqê va kesê penaber çêdibe. Yanî bi rastî qelsiyê wa gelek henin. Mesela kongera, kongera gelek şêbûn yanî ji partiyekê bûn çend partî. Yanî ev kongera hêviyek me hebû di Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriya inu partiya herî mezin e û hêvîk tê de heye. Dê mixabin piştî kongerê sê çar perçe jê veqetiye, perçeyê herî mezin jê veqetiye. Yê got kesên bi rastî jî insanên egen bêjin sekular bûn, ilmanî bûn û karîbûn karekî baş bikin ji bo pêşeroja Kurda. Bi rastî gelek tişt henin mamoste Mîrza yek kari bêjî lê belê em naxwazin yanî wilo birîna xwe mezin bikin lê karê her du hêza mixabin tişkî pozîtîf tune wilo ber bi çavê ku kari bi bijî saeta we xweş taban hêvîk heye ana hêvîk heye em hêvîdar in ku her du alî jî li xwe hay bibin karibin karekî baş bikin bi kêmasî ji bo xelkê xwe yê li hundirê welat. Yanî ENKS'ê ji bo xelkê xwe yê li hundirê welat tiştek nekir û ji bo xelkê xwe yê li li Başûrê Kurdistanê jî mixabin tiştekî nake. Belê. Dengê te girtiye kek Mirza. Min got dengê te girtiye kek Mirza. Belê gelekî spas ez ê derbazê xala dinê dawiyê bibim. Di wê de em ê gelekî ji bo pêşerojê em ê biaxivin. Me kêmasiya danî ji bo ku ev kêmasî ji ortê rabin û em bigihîjin hedefekî, armancekî ka em çi bikin ji bo 2024 û pê ve. Ez nizanim birêz Siyabend wextê ku Nejaxan diaxiviya hinekî nota digirt de gelo pêwîstî pê dibîne ku biaxive eger ne em hema mafê axaftinê bidim birêz Siyabend û em li ser xala xwe yê nû jî eger hebe têbiniyê wî bira bêje û eger ne em ê derbasê xala xwe yê dinê bibin hema bira ji wê bersiv bide ya jî ji wê dîtinê xwe pêşniyarê xwe pêşkêş bike li ser xala xala me yê nû. Spas ez ê mihawile kim ser xala nû ve axivim. Belê. Di baweriya min de min belkî min di gotina xwe de jî got, berî her tiştî divê her du alî xwe rizgar bikin ji kontrola ji derve. Yanî belkî gelek cara hatibê gotin. Yanî her du alî ne berjewendiyê Kurdê Sûrî diparêzin. Beşek jê berjewendiyê beşek ji Kurdê Iraqê diparêzin, ev Encûmena Niştîmanî ye, aliyê dî berjewendiyê beşek ji Kurdê Tirkî û ev PKK ye diparêzin. Her du jî nehatine herêmê ji bo bi rastî. Di ber Kurdê Sûrî de kar kin, di ber mafê Kurdê Sûrî de kar kin. Ji ber ku bi rastî ji bo mafê Kurdî Sûrî kar bikin, kêmayiyê îro ser desthilatê wî siyaseteke dî kiribe. Kekê Evdilbaqî got, Meqûl e tu erebê li mentîqa me biparêzî, hejmareke mezin ji we ereb e ku got şêstî heftê de nîzamê bi zorê anîne herêma me ji bo guhertineke demografî çêbê. Kitêba te re bi hîlar be hemû cika xwendiye. Tu tê va kesa diparêzî û xelkê Kurd tu wa dersînor dikê. Yanî siyaseta wa ne gotên bi zorê wa dersînor dikin, tev li hejmarê ji xelkê wisa kirin. Bas tu siyasetekê dikê ku Kurdê Sûrî bas bidin. Ti meşrûê te nîne di Kurdê Sûrî bihêlê li herêmê. Ev ji alîkî û got tu weke kesê ser desthilatê divê berî her tiştî ew kesê tu nûnertiya wa dikê tu berjewendiyê wa biparêzî. Û statîstîk û siyaseta va salê talî ji me re didê xuyakirin ku ev nayê kirin rastî ji aliyê îdarê ve, îdarê hatiye xizmeta PKK bike. Ji aliyê dî ve Encûmena Nîştîmanî ku cihê hêviyê bû û xebera xweha Necah wextekî Ez û partiya min beşek ji Encûmena Niştîmanî bûn û rast e jî peymanê destpêkê çêbûn yanî em ne beşek jê bûn xweha nîceh. Her sê peymanê çêbûn em ne di Encûmena Niştîmanî de bûn û me rexne jî daxuyanî hene me rexne li wa hevpeymana kir. Bas Ew mehwerê dû e yê hêviya xelkê pê heye ji ber xelk dîtin siyaseta PYD li herêmê çi karî seye ji xelkê re, dîtin ku grûpeke tenê îstîfadê ji vê siyasetê dike ne kurdê Sûrî îstîfadê dikin, berê xwe dane encûmanê hêvîka wa bi encûmanê hebû. Bes encûmana nîştîmanî îsbat kir ku bi rastî ew jî aleteke ne serbixwe kar dike. Weke mînak, yanî Xwa Necah got siyaseta encûmanê em jî mesûl in berde, 100% em mesûl in bûn berde. Salne dirêj me xizmeta vê dezgeha kir bas yanî roja em ketine encûmana nîştîmanî yanî kêmayî piştî Efrînê siyaseteke me weke partî cuda hebû ji encûmana nîştîmanî û me ev her car tanî ziman jî û me gelekî mihawele kir Encûmena Nîştîmanî di vî warî de siyaseta xwe bikarê. Ji ber me digot em mistehîl e em binpêkirinê mafê mirova yê li Efrînê dibin. Guhertina demografî ya li Efrînê dibê ku mesûlê siyasî îtîlaf e û hikûmeta îtîlaf e û em beşek ji îtîlaf in, em bêjin em ne mesûl in berde. Û çend cara ser ragihandinê min gotiye em mesûl in berde. Rokê Ji bo binpêkirinê mafê mirova îtîlaf were dadgehkirin gereke em jî û hingî ez di encûmanê de bûn em jî werine dadgehkirin. Em nikarin bêjin grûpê leşkerî mesûl in eleqeyê min jê nate mesûliyeta siyasî girtiye xwe manayê tu mesûlî bin binpêkirinê mafê mirova. Û me mihawele kir bi rastî vê nîqaşê bixine nav encûmana niştîmanî Bes Encûmena Niştîmanî ew pênc kesê Encûmena Niştîmanî bi rêke dîktatorî bi rê ve dibin, nedihiştin ev nîqaş bibe. Di mutemer de daxwaza me ew bû di mutemer de ev were guftûgokirin em bixine dengdanê de di mutemer de. Mesela şefafiyeta siyasî gelkî giring e. Ka xwedî kî cem îdarê çi şefafiyeta siyasî heye xwe hene cem. Qet nîne. Em nizan biryar çawa tê nastandin. Mesedê lev dirûnê wê ser xala lev ê Roja dî wê biryar berevajî wê êstandin. Partiyê MSD'ê dibê çawa bû? Me biryareke dî standibê wela hevala ev biryar standî. Encûmena Nîştîmanî jî vî rengî ye. Ne yanî zelal e çawa biryar. Partiya me beşek ji Encûmena Nîştîmanî bû, biryar ser ragihandinê pê dihisan çawa biryar hatina standin. Guftûgo nedihate kirin partiyê siyasiyê tê de ev daxwaz ew bû guftûgo bi partiyê di encûmanê de bibe. Kekê Evdil Baqî dibêjê yanî niha dîsa te got hatine hilbijartin ev ev komîtê nû hatine hilbijartin. Nehatine hilbijartin kekê Evdil Baqî karî se ye em weke rojnamevan em bêjin hatine hilbijartin nehatine teyînkirin. Hilbijartin çê nebûye kesî nehilbijartiye û ev bi rastî mişkileke zanê wexta em dest pê bikin xelkê nehilbijêrin manayê em Ji binî behweriya me bi demokratiyê nayê û ev çêbûye di Encûmena Nîştîmanî komîtek nehatiye hilbijartin hemû hatine teyîn kirin. Pênc kesa ew teyîn kirine, komîtê xwe teyîn kirine û. Rîasê hatiye tayînkirin. Ev mişkileke ji ber wilo jî bahweriya yanî ti hêviyê min nînin ku ev encûmena niştîmanî bi rastî karekî bike ku dibêje wê ji berjewendiyê Kurdê Sûrî bin. Yanî tiştekî yanî gelekî zelal. Em hemû dibêjin gereke danûstanê Kurdî Kurdî berdewam bin ji berjewendiyê Kurd e. Her du alî dibêjin. Aliyê PYD sibehê heta êvarî ser ragihandinê derdikeve dibêje em dixwazin bibe encûmana niştîmanî dibêje û her du alî jî dibêjin wela em li hêviya Amerîkiyan e. Amerîkî deng ji Amerîkiyan e. Baş e wexta hûn dixwazin hûn di wê baweriyê de ne ku ji berjewendiyê Kurda ye. Çima hûn ê li hêviya Amerîkiyan bên? Tev li Amerîkiya û Ferensiya mihawele kir her du aliya lev nekir. Baş e ku bi rastî em berjewendiyê Kurdê Sûrî fikirîbane her du alî ne meşrû ne ji derve hebane wî wî meyî lev kirbane Kurdê Sûrî ez xweş bihewerim îro PKK distê xwe hilênê ser Kurdê Sûrî û ser PYD û û encûmana niştîman jî azad bê di biryara xwe de em ê lev kin Kurdê Sûrî ti mişkilê me nîne ji ber em di wê baweriyê de ne û Kurdê Sûrî yê piçekî siyasetê fêm dikê û û rastî dixwazê karekî ji bo herêma Kurdistana Sûrî Hay wê baweriyê heke levhatin çênebû, heke tevgera siyasî kurdî nêzîkî hevdî nebû, ev serkeftiyê biçûçik jî yê siyasî ji ber heta niha serkeftiyê leşkerî tenê hene, ti serkeftiyê siyasî nînin bi rastî heta îro. Ev serkeftiyê siyasî biçûçik jî em ê wa jî winda bikin. Ne bes ew nake. Wê Kurdistana Sûrî yanî Ez bawer im heta heta kesin hene di baweriyê heta hetayê Emîrkî bên ez bawer nakim heta heta Emîrkî. Roja Emîrkî xwe vekişandin ji herêmê yanî guhertineke siyasî di herêmê de çêbû, siyaseta Emîrkî de çêbû, herêma me winda dikin. Yanî ev hêza leşgerî û xebera Keke Evdilbaqî yanî em di wê baweriyê ne ku hêzeke me yî leşgerî qewî ne. Ti hêza me yî leşgerî qewî nîne bi rastî. Belkî tê bîra we wexta DAIŞ hicûmî Kobanî kir. DAIŞ karîbû di neqebêna deh roja de zêdetirî 400 gundê Kobanî bixê bin kontrola xwe de. Kurdan nikarîbû berevaniyê di ber Kobanî de bike. Mabû 200 kesê PYD tenê di mentiqeke gelkî biçûk de Kobanî bajarê Kobanî di bin kontrola we de bû. Hemû çik winda kiribû. Heta Amerîkî nehatin ji banî li DAIŞ nexistin Kurdan nikarîbû tiştekî ser bixê. Tê wê qey me mentiqe rizgar kiriye. Na Amerîkiya mentiqe rizgar kiriye. Siba Amerîkî xwe vekişênin ji herêmê ew kontrola leşkerî jî em winda dikin û ji xwe ti serkeftinê siyasî min got me me dest nexistiye. Bas ji ber vê em dizanin û got tevgera me siyasî serbixwe bane niha ji mêj ve levhatinek çêbû. Bas bi rastî em em ne serbixwe ne. Xelk me kontrol dike bê çawa min gelîkeha jî got gelek cara em behsa rêkberiya erebî dikin got ne azad e di nerîna xwe de got biryar distê welatê weke Tirkî, Qeter û Siûdiyê wane her grûpekek ew birêve dibin yê me jî wisa ye. Û em xwe ji bin vê kontrolê dernexin mişkile ye. Di baweriya min de gelkî giring e partiyê siyasî Kurdî pevrekar bikin yanî ser asta Kurdistanê bi giştî bas ne bi mewqifê Em biryara ji vê dila we distênin ûn her tiştî weke me bikin ûn birayê me biçûçik in, em birayê we mezin in, divê ûn weke me bikin. Heyf vî rengî siyaset dibê û me qebûl kiriye. Yanî em her du alî bi rastî hatine kirîn bi yanî kêmayî ez her car bêjim partiyê MSDê bazara we biçêk jî encûmana niştîmanî bas û helîfê me jî gotina talî helîfê me jî bi rastî ne ew yanî niha em bêjin çima encûmana niştîmanî nikarê bibe hêzek hemberî PYD yanî tu nikarê miqarene bike bi rastî PYD û encûmana niştîmanî piştgirtiya ji PYD re tê yanî alîkariya ji PYD re tê tu nikarê miqarene bike weke yê encûmana niştîmanî tu bixwazî rêkberiyê û bi rastî minafesê PYD ve bike divê Kurdistana Iraqê alîkarîke gelkî mezin tir bidê ji ya îro didê te. 20,000 dolarê didine te tu nikarê bibê alternatîf ji PYD re û tu nikarê deh mektebê xwe bi rê ve bibê bi rastî. Ev e piştgirtiya Kurdistana Iraqê ji we re dike û belkî jî û ev behoriya minî Heyvê taliyê belkî Kurdistana Iraqê naxwaze jî helîfekî wê qewîn hebe ji ber ku xwestibane helîfekî wî qewîn hebane wî bi rengekî dî piştgirtiyayê kiribane bê çawa. Kurdistana Tirkî û Îranê helîfê wa zeîf in û karin qewîntir bin bi her tim rengekî dî piştgirî ji wa re hatiba nekirin. Îro ev e rewşa me û bi rastî ez nabînim ku ku sala 24 wê baştir bê ji ya 23 berevajî wê ez bi her timê berdewam bê guhertineke esasî bingehî nebê di siyaseta Kurdê Sûrî de. Belê gelekî spas. Birêz Necah di derbarê mijara mijara me dawiyê de yanî pêşeroja kêşeya Kurdî hem li Kurdistanê û her wiha ê Sûriyê bi dîtina te çi dibêjî çawa dibe yanî dê dê helekî nebe jê re ya jî bi awayê ku birêz Siyamend dibêje dê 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 ev wiha bidome ev ev rewşa heye ku heye. Destpêkê gava min behsa peymana kir ji wê dê destpêkim û hizê hêviyê xwe bêjim 2024. Gava yek behsa peymana Dihok û Hewlêr kir min nekir weke ez bersiva mamoste Siyamend didim na. Ez dibêjim ew dew ma îro em siyasetekê ser erdê dikin. Siyaset nexasim rewşa Kurdê Kurdistana Sûrî Rojava bê helîf ez behwer nakim ti siyasetê bikin. Ez nabêjim îro divê girêdana qesedeya mesede bi alîkî bê. Çima? Ji ber ku di demekê de dîrokî her du helîfê way sereke Kurdistanî bû ew bû hikûma iqlîm. Lê terefek ne wefedar bû ji we peymana ew jî tê wateyê. Li alîkî dî ji bo mamoste Siyamend fêm neke ez Îro em bêjin bi rengekî kitêba Kurdistana Sûrî Rojava bi giştî kitêbeke taybet ya Kurda li hemû Kurd, hemû Kurd li Kurdistana Sûrî Rojava heta niha tê ser masayê siyasî navdewletî Em bixwazin nexwazin nerîna me hê nîne. Îro vegerandina her du terefa ser wê masa siyasî navdewletî gelekî pêwîst e. Pêwîst e ku lêvegerek çêbê nexasim ew peymanê navdewletî ê biryarê umemî weke dido dido 54 ku îro ew lêveger nîne ku îro ser masekê li hemberî va peymana bisekinin. Li alîkî dî îro ew dibêjin lejna yan desteya destûrê ku heşt gerê faşil kirin ser erdê ew jî tê watekê ku ew bandora wa her heşt gera gelekî roleke xirab ku ew Hêviya çareserkirina Sûrî ji riya nivîsandina destûreke bi giştî ji Sûrî bi tevayî ez dibînim çareserkirina Kurda jî ku pê ve girêdayî em bixwazin nexwazin em di wê lejna destûrî de ne ku îro ew lejna mîna ku ketiye beradekê de heta demeke dî ka wê derkevê dernekevê. Îro weke dibêjin destaya Danûstandinê de niza bi çi navî gelek navê wa derketine ew jî belkî di dema li Cinêfê berî demekê Heyet Tefawut rûniştine wa çêbû wilo weke dane xuyanî got hê em hene. Ev qa yanî guhertinê siyasî li rewşa Sûrî bi giştî em bixwazin nexwazin bandora wê ser hebûna Kurda ye. Îro wela ez Kurd ka em lev kin û em bibine yek û êdî ez ez bê demek wê werê êdî ew dem jî nema bi dismet kevê. Yani heta nihakê weke bi erebî dijin xisûsiya me tiştekî me prîvat nîne ku em rajnê de weke Kurd bi giştî û em herin ser masê nav dewletî. Îro rewşa me weke li tevgera Sûrî bi giştî Tevgera Sûrî bi giştî muarada me da diyar kirin. Îro li alîkî dî em bixwazin nexwazin em em li aliyê muarada ne. Îro aliyê nîzam em bînin geşbûnek çêdibê li aliyê nîzam. Mîna tetbî'a got gelek dewletê erebî, mîna danûstandinê wê bi gelek dewleta hêza got îro mesela weda xuyanî mesela îro hikûmeta Mosko ew nêzîkbûna Tirka û rejîma El Esed ev qatê watey ev guhertina Sûrî bi giştî bandora wê em bixwazin nexwazin wê ser me Kurda hebê. Ji riya min got wê destûrê, wê çareserkirina, ji riya ew biryarê umemî, ji riya ew peymana dido dido 54 got divê bi xurtayî lê vegerek hebê. Hêvîdarim, hêvîdarim em em negihine xalekê ku îro Kurd li mafê xwe weke bi erebî dibêjin seqafî mîna ziman, mîna cejneke Newrozê, mîna em îro Kurd pêwîst e em vê jî bêjin. Îro me gelek behsa xalê qelsbûnê kir lê me jî me gelek nextê buha danî. Belkî rêveberiya xweser xwe dibînê xwedî ji wa kesayetiyê ku qurbanî bêhtir li wê xakê dan. Îro ew zaro zarokê me bûn. Îro ew şerê ku mamoste Siyamend got li Kobanê ew gund gundê me bû. Îro em zêde bikin ji bo ku em îro hatine rast em distê xwe deynin ser êş û merezê ne em terefekî siyasî ser terefekî siyasî îro mesela ku îro erdek heye kurdî belkî not û nehiş sedî Efrîn ku îro fesailên ku îro encumana niştîmanî jî îro beşeke lê weke mîna el-îtîlaf îro ew fesailê museleh gelek destdirêjayî li wê mentiqê dibê ew jî cihê qirk tehliye ez dibêjim rewşa me bi giştî bi hev ve girêdaye em bixwazin nexwazin lê Kurd weke hêvîkê li va guhertinê ku bi lez diçê dibin li dinyayê hêvîdar im wefedar bin ji Masa kurdî kurdî, masa navdewletî, ew masa siyasî ew ya ku me ji vê qirik tehliyê xilas kê. Belê gelekî spas. Mamoste Elî Baqî em hatine 10 deqê me maye. Bawer dikim em ê têr têr bike gotinê te. Ji bo Kêşe hay ku herdu herdu mêvanê me jî bi berfirehî behsa kêşe kirin û cenabê te jî dîsa bi berfirehî we behsa bi giştî we behsa kêşeya problema navxweyî û ê derve jî kirin. Em ê em ê em ê çawa ji van kêşeya derkevin? Ew ê em ê çawa gavekî bavêjin ku bikaribin bizvirin xwe? Em ê çawa tiştekî bikin ku bêjin wela 2024 da me vî anî cî? Belê. Bêguman kek Mîrza bo te jî bo hemî temaşevan hêja heger siyaseta rêveberiya xweser bi vî rengî berdewam bike bi vê mentelîtêtê em ê kêşa kurdî li Rojavayê Kurdistan wê tune bibe. Çima hebûna PKK îro li wê herêmê tadak mezin li kêşa kurdî û ji mafê kurdên Rojava li hundirê çarçewa Sûrî de tune dike. Ji ber vî hawî ew rêkeftina ku çêbû di navbera bêje Rêveberiya Xweser an jî PYD û partiyên hogirê wê wekî dijî ENKS û partiyên hogirê wê ew rêkeftin ku bê çalakkirin Kek Siyamed tiştekî balkêş got yanî bendî Amerîka nemîn. Amerîka berjewendiyê wê hene, Amerîka hezar plan serê wê de nin. Tu wexta tu dilxwazê miletê xwe bi, tu dixwazî karekî ji bo miletê xwe bike. Yanî hûn du du grûp in, du hêz in. Karin yanî hinekî ew ji armancê xwe dakeve, tu ji armancê xwe dakeve. Yanî eger berjewendiyên wan mebesta min berjewendiyên wan. Mamoste mamoste ber'eksê Amerîka û Fransa wekî birêz Siyamed jî got hewl dan çi kirin dîsa her du nekarîn werin ba hev. Yani ewana ewana hewl dan tu kêmasî li aliyê Amerîka û Fransa tune. Bêguman her yeke cinda ku heye yani em hemî dizanin wek qala Fatma jî got em hemî dizanin her yek berjewendiyê wan û her yek girêdana wa bi çi dewleta hanin îro re tibê rêveberiya xwe sir bi wî çavê biçûk lê binere bes ne wilo ye. Rêveberiya xwe ser PKK yê PKK girêdayî bi Îranê ve ye bi rejîma Beşar Esed re ye girêdayî bi Iraqê re ye û di bin masê de girêdayî bi muxaberatê bi MITê Tirka re jî û her wekî din jî bi Yûnanê jî û bi Ermênistanê re yanî ev hemî piştevaniya wê dikin û li hemberî wê jî ene kesê ene kesê erê Başûrê Kurdistan piştevaniya wê dike. Lê belê îro ew ê jî şax û paxê xwe berdanin. Yanî ji aliyê koalîsyona erebî jî ew jî piştevaniya wê dike. Lê tiştekî balkêş hebû yanî berî çar sala dema ku pêşmergên Rojave bû beşek ji ENKS'ê gerek wê demê wê çaxê bi hêzekî xurt û gelekî xurt ew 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 mesele bigirtana wa geş bikirina. Xasan ev leşkerên rojê henin. Yani dema ku tu leşker îro ew herêma Rojhilata Navîn wiha ye. Eger hêzek te yê leşkerî tune be tu ne tiştek. Mesela siyasî gelekî dora xwe nalîze. Bi taybet li herêma me. Yani wexta ew hêza wa xurt bane pêşmergê Rojava wê PYD jî lê bineriyana niva hêzek wa jî heye ew jî ne kêmê me ne demek em karin her du bi hev re kar karekî hevbeş bikin ji bo kêmanî xelkên xwe yê Rojavayê Kurdistanê. Lê belê hebûna PKK di hundirê Rojavayê Kurdistanê ew kêşa Kurdî lawaz dike, kêşa Kurdî pêşeroja wê ne reşbîn reşbîn dike ne geşbîn dike. Ji ber vî hawî gerek yanî Kurdên PYD yê Kurdên Sûriye, Kurdên Rojava ew hinkî hay li xwe hebin yani ne mesela hêz hêz yani hirz hirzê wa canê fikrê wa bi ser PKK ve here karin hinkî li xelkê xwe xwedî derkevin û karin bêjin em karin bi hev re em wane kesê bi hev re karekî hevbeş bikin baş yanî ro ew wek karekî baş kirinin di wa 12 salê çûyî heger em bivê nevên em bêjin bela 60% heger ji ji karmenda be ji ciha be ji kar be ji wara 60% bidin xelkê dî da ku karin bi hev pêşe rojê karekî hevbeş bikin. A di dua hevala Necah çikî balkêş got heger proje projeya Kurdên Sûrî an Kurdên Rojava tune be Heta dewletên mezin jî bi çavekî biçûk li te dinerin. Demek tu du grûp in, her grûpek li berjewendiyê xwe digere û dikare tiştekî ji bo xelkê xwe bike. Û bi rastî jî mixabin wiha ye. Yanî gerek di sala 2024 a her du hêz li xwe vegerin, ew rêkeftina ku Amerîka û Fransa dixwest û em wek miletê Kurd em, em her sî, em her çar wek miletê Kurd em dixwazin ev ev mesele çareser bibe û karibe tiştekî ji bo Kurdê Rojava bikin, kari bir bi pêş ve herin û karibin tiştekî hevbeş bikin. Belê. Belê. Gelekî gelek spasê mêvanê xwe dikim. Hêja Necah spasê cenabê te dikim. Her wiha Siyamend Haco spasê cenabê we jî dikim û spasê mamosta Elbaqî û bînerên me yê ku eva du saete bi me re ne em spasê wan jî dikin. Wextê me nema eger yek gotinekî gotinê we hebin bêjin eger ne em ê ew ê xwe bigirin bernameyê bigirin ji ber ku wextê me temam dibe. Wala bila derfetê bidin her du mêvanê xwe. Ne ne derfet dime wan eger gotinek we dawiyê de hebe her yek ji we bi deqeyekî wextê me heye. Ez karim bêjim. Ez spasiya mamosta hêja Sacîde dikim. Gelek pirsin giring kir lê dem gelekî em karin dûvra em bersivê jî bidin. Her cihê rêzê ne nexasim bandora Efrînê û Kobanê. Dem dema hêza nerm e, dem dema guhertina ye, dem dema Tevlî reşbûna ew menzûma duwelî ya mafê mirova ku em dibînin lê ez dibînim guhertina ku kesê medenî, kesê sivîl ku timîmê xwe bi wê hêzê bînin û ez dibêjim îro ew hêz ew bingeha guhertina siyasî ye li ser erdê nexasim jinê bi giştî ya dinyayê jina Kurd. Hêvîdarim, hêvîdarim lê vegerek baş e? Baş, okey. Baş e wextê te no Siyamed eger gotinekî yek deqekî me maye. Ez ê mihawele kim ji deqekê zêdetir nebe. Ji dor spas ku îro mêvanê we bûn. Spas ji we her du kara xweha necah. Bes kurt ez xwazim Bi rastî divê yek bixwaze derdê miletê xwe çareserekê jê re bînê, divê yek vekirî biaxive û heta jê kî were destê xwe deynê ser birînê ji ber wekî dî çareserî nabe. Her du wek min got her du alî dibêjin em dixwazin danûstandinê kurdî kurdî berdewam bin ji bo ez bidime xuyakirin ku ne wisa ye ku her du alî jî danûstandinê kurdî kurdî naxwazin. Me bi Alîkariya Wîzareta Derve ya Elmanî me daxwaz kir Partiyê Kurdî hemû lev rûn. Ev navenda ez lê kar dikim berî du heftiya me name ji her her du aliya re şiyan berî her kesî Encûmena Nîştîmanî reft kir. Piştî wê nakê bi rokê PYD jî nayên hazir nabin. Birêz me du saniye sê saniye me maye. Min xwest bêjim yanî heke tu bixwazî saniyê Kurdî hebin cih û nê pevre biaxivin bes daxwazî nîne û ez bawer dikim Ev esas e ji bo rewşa me baş. Dubare belê dubare gelek spas bo mêvanê me bo. Temaşevanê me û bo Mamoste Elbaqî jî heta bernamekî din hûn tev bi hev re bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Sebaş.